Ji stüdyoyên TRT Kurdiye dembaş sibab xêr temaşevanên hêja dawiya heftê dest pê kir. Belê temaşevanên ezîz em her hefte ji bo we mijarên cuda amade dikin. Îro jî mijara me gelekî girîng e. Weke wî jî dizanin temaşevanên ezîz van rojan di nav gel de nexweşiyek belav bûye. Nexweşiyên wek enfeksyonan wek vîrusan gelekî berbelav bûye û zû zû ji merev rehet nabe mixabin. Em ê îro behsa wan bikin gelo çawa tê tedavî kirin. Em ê ji yek pisporê xwe bipirsin. Kerem kin hûn jî beşdarî bernama me bibin pirsên xwe peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin. Telefona me 0506 657 533 62 ji vê numarê hûn her tim dikarin pirsên xwe peyamên xwe ji me re bişênin. Gelek mêvanên min hêja îro stüdyoya me de ne em ê bi hev re sohbetekê xweş bikin. Kerem kin em xêratinê bidin mêvanên xwe jî. Akademisyen pisporê nexweşiyên daxiliyeyê doçent doktor Eşref Araç. Hûn bi xêr hatin. Xêr nabînin sağ bin. Çawana başin. Baş hemdê xuda hûn jî başin inşallah. Ez jî başim spas dikim malava. Allah ve cavattır. Pisporê enfeksiyonan Tarık Irmak. Hûn bi xêr hatin. Nav xêrê dibe Xwedeş te razî be. Çay mamosatı başî. Xwedeş te razî be ez başim elhamdülillah. Tu jî baş inşallah. Ez jî başim. Gelek spas dikim malava. Temaşevanên ezîz em ê dest bi sohbeta xwe bikin lê bawer dikim hûn jî na taşteya xwe çaya xwe nû amade kirine. Heta taşteya we hazir be heta em hepkî şiyar bibin. Em ê stranek guhdar bikin û paşê dest bi sohbeta xwe bikin. Kerem kin. Nerdişe vay, nerdişe vay, şaşa evde püşe vay, delalamın derguşe vay, şaşa evde püşe vay, delalamın derguşe vay, cizire cizire vay, cizire cizire vay, saatu zincire vay, delalamın vezire vay, saatu zincire vay, delalamın vezire vay. Bineren aziz em ji Emine Arancak, Emine Yiğit ez bêjim paşnavê guhert. Me straneka xweş guhdar kir. Îca me bere xwe bidin vêtereya xwe ekîba dawiya hefte vêtereyek amade kiriye. Em ê di bername de li ser çi biaxivin, li ser çi naaxivin kerem kin. Di
Dimehên zivistanê de enfeksiyonên gelek cure nexweşiyan birêya hewayê ji kesekî belavê kesên derdorê dibe. Îja enfeksiyon çi ye û çima derdikeve? Vîrus çi ye? Vîrus, mikrobin û têkilê hemû zindiyan dibin û wan nexweş dixin. Lêbelê di bedena mirovan de çend cure vîrus hene. Vîrus çawa dikevin bedena însan û hemî vîrus belav dibin an na. Ji nexweşiyên belav dibin divê mirov çawa xwe biparêze. Wextê mirov emeliyat dibe, çima hêj hêsantir enfeksiyon pê digire. Enfeksiyonên vîral çi ne û nîşaneyên wan çi ne? Enfeksiyona grîbal çi ye û herî zêde çawa berbelav dibe? Ji bo pabêj an jî grîbê li mal mirov dikare çi bike? Di bedena însan de gelek nexweşiyên dikevin beşa daxiliyê hene. Tansiyona zêde û kêm, zikêşî, kolesterol, nexweşiyên mîde, gurçik, qalb, damar û bênsendinê û her wekî din. Kolesterol zêde derkeve dibe sedema çi? Bêhaliya di gelek mirovan de peyda dibe ji ber kêmasiya kîjan vîtamîna ye? Di kêmasiya vîtamîna D'yê de bandoreke çawa li tendurustiya mirovan dibe. Sendroma çîpên bêaram çi ye? Çima çê dibe û herî zêde çawa zû bi zû derbas dibe? Herî zêde sedemên nexweşiyên bezê tiroîdê çi ne? Bersiva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor tên serekrana we. Dawiya heftiyê dest pê dike. Bele me got em îro bahsa enfeksiyonan bahsa vîrusan bikin yani mixabin nav gel de van rojan pir berbelav bûye. Mesela mijina xweş ket od demans çûm doktor got enfeksiyona vîrale yani em yek bir yek îro bahsa bikin gelek havalê mijina xweş ketin. Oxtê naxweş merev naxweş dikeve jî divê heyame de merev zû rahat nabe. Nizam sedema veya jî çi me vê jî ez ê vê jî ji we bipirsim. Lê mamoste em bi were dest pê bikin. Berku em bi bahsa nexweşiyan bikin. Enfeksiyon çi ye, vîrus çi ye, farka enfeksiyon û vîrus çi ye em veya dest pê bikin. Vega enfeksiyon nexweşîneke, nexweşînê ku bi bakterî û vîrus û parazît û fungus re tê çekirin. Ew nexweşîn enfeksiyon jê te gotin. Vega sedema enfeksiyonê çi ye? Yan bakterî, yan vîrus, yan parazît, yan fungus e. Di wan dema de di vî demsalê de vega zêdetir bûne vîrus. Vîrus nişîtê ew kî çi ne? Mesela enfluenza, rinovirüs, sinsitial respiratoire sinsitial virüs û Covid jî vîrusek be erê koronavirüs. Bele. Ew çawa dikevine laşa mirî biriya bînoke, biriya havayê dikevine laşa meriv. Wexta tê qirika însanê de dizalqet vê derkê de û di wê derkê de geş dibe. Geş dibe, wexta geş dibe laşa însan dikeve hararetê wî bilind dibe. û hiştiyê wî, nigê wî, goştê wisa değişê. Dibe ez nixweş ketim. Ew nixweşînê grip şobe em jê re dêjin. Yani enfeksiyona vîrûtik dest pê wisa dest pê dike. Bakteri jî hinek yani mesela virüsê ku riyê bînoke têne vücut têne dikevine laşa mirov wisa dikevine laşa mirov ew xwarinê ve xwarinê re dikevine laşa mirov ew jî adenovirüs veka adenovirüs dikevine oyrê mirov divê geş dibin an çina kezeba mirov divê derkê de geş dibin bine sedema bronşît bine sedema pneumonî an dibine sedema ishal ku virüsê AIDS mesela evci münasebete zayendî kevalaşım mirov an bi xwînê derbas deme an ku mesela ciletê ku bi hevre Bikarbînin bele. bikartînin erê an bi enjektörê qirêj an bi ameliyata wexta ku aletê qirêj ameliyat bikin vê çaxê vîrus hepatit B AIDS wan vîrusa dikevine laşa vîrus mesela kuduz ew jî vîrusek e bi gezkirina heywana ên kûçika wisa derbas dibe. Hinek nexweşînan ev münasebetê zayendî derbas dibin. Mesela enfeksiyona bakterî riyama cevke mesela wexta tiştekî dikeve laşa mirov dikeve bin çermê ew jî dibe sedema enfeksiyonê.
Yani bu sah xarni ve xarni er derbas. Virüsak anaka berbelav dibe mamosta. Eri. Ev çava teke ve bedena insan. Yani Ev pır bu- zu belav dibe. Zur Bu zub zübere rahat şinabe. Sadama ku sa zu belad be evke. Beri riya binoke. Hava derbas. Hava derbas be eri. Vakta ciye kalabalık da insan vakta ku bu bakışa yani Kukhwe. başka Eri. eğer ku devi xo negre او virüsü ku laşa mirov tane بدلوب ki piçuçok sa belad bin zu belad bin havayı da dalakan did beni. Bele. Yani vakta başka ku nav kefe hoda başka ku eğer ku kefe hone ekune ka neşu ku hele mesela havali xad bina desti nav ama virüsü ku desti de zalqinet ke çin İstevici. desti havali jid zalqin ve çaki eğer ku havali ku desti konuşu peşuştum ku ek tişteki vuxu virüsü ku desti de zalqiye diçe nava ki çadevid verge de çakırke de ok çauri يقدر كده جشت بن ودست من خشيت كده Vi havayı virüs. دي هواي فيروس زوبلا زوبلا. Gerek em dikkat bakın ciye girti de ci. Em cana paciye xovakin u zubzam hevdu hem bezdekin. Çandam da citiştek bu sayı. Oktem havale xudbin xizme ماسكه xudbin. كده بخوريه Em hem bezdikin yani hediye de gerek em dej veya jibardı birasti. Dve hayamede mıxabın. Virüs pır zu berbelav dibin. Vi çand diyeceğim hatta kom devam bakın şoy berbelav be. Diyeceğim ama usta jwa bipirsin. Ama çava xojvan virüsan van enfeksiyonan biparezin. Mamosta çetir zanı bu zaten ser bahsa virüs akır. Yani virüs u bakteri navvan da embejin tişteki cuda evi. Çi virüs nikaret tane xwe jiyana xwe devam bike. Lazım e ki ber hücre ki ya hayvana ya nebata ya insana. Dikeve hücre ve nav hücre ve da ancak jiyana xwe devam dike. Çawa em dixwazin jiyana me devam bike, virüs jî dixwaz jiyana xwe devam bike. Lebelê ji bo wê jî lazim e ki her laşeyekî, laşê mirovek, laşê nebatek ya da naşê heywanek. Wexta neçe ew jî bimre. Kesek naxwaze yani jiyana wê biraz berdewam dike. Herkes dixwaze ki bira jiyana wê zêde bibe. Ne were em jî werdixwazin. Yani em naxwazin zû de bimrin yani. Wexta çawa derbas be wek mamoste got اول هوای در باست به وقتی انسان دکنه دپیو یا دکخ یا دپشکه ویچاغا دلوب در دکه دوی مدا او دلوب در دکه در وی وقتا بر دوراته یکی مرو وقتنه هبه او وقتا بیناخ وسنت او بوزو دوی و دکه هندر او یکی ایعوله ادنجی و خوینه در باست به yani خوینه چاوا در باست به برینکی جم تهی برینکی جم حوالیت یا دا تکیریت دکه او مرو وکی او برینا هفدونا خوین در باست به جانا اما جانا جهی وک هپاتیت چه مثلا گیزا خوینه در باست به لبلی لازمه که خوینک پر او چاواد به بری امن زانی بو هپاتیت جهیتنه لبلی مثلا خوین دکه عملیات یا خوینا خو کیم کتیبو ام خوین دانوان ناوی توربه خوینه او ویروسا در باست بو ادنه وک زایندید به yani tekiliya cinsiyeti او جی در باست دبه başka çava derbası be xwarin ve xwarine derbası be hem mirov destê xwe kare têxu devê xwe ya da çavê xwe derbas bike hem jî mirov wexta ki nebatek kerî ew nebate baş neşuşt Pranî şînahî nav ser şînahî nav avê biseknînin ser şênayî rast e şênayî nav goştê mirîşka ya da êdin jî karbin yani wexta tiştê nepakiş tu ve xwar ya jî xwar nav avê jî derbas be وی چاقا او سر میدات داره سر ریویت نخوشت که یعنی آنکام ده بجن روتا ویروس یا da işte nöro virüs bana nav xwarin der bastı bu deri nav zikeme de nav revime de ve ma amal dike وقت عمل دبن ورد der bastı هناك جهنه temas eder bastı او temas ne خوین ne cinsiyeti ne dlopek او çavay ve ki suç şeyem de bejin ya da anji ve uçuk em dibêjin yani uçuk derbas dikin ew jî uçuk mesela wexta derbas bû mirovek ew nav laşê mirov dimîne qet çîk nakit wiya nikare Ere her tim aynı cîde derdikeve şuva. yani carna cîvê duherîn yani her aynı derdikeve carna wek dike bêjim zona derbas dike piştavê ser sîngavê jî derbas dibe lêbelê zaten nav canê me de heyî kengî em dibînin wiya
Vakta ki immün süpresif hem de bejin bağışıklığı ve bikeve, vakta ki nekhoş ket, vakta ki stres haket, ve çağı khoriyadı ke. Yani hatta ki tu nekhoşiyat etine be, stresat etine be, o nekhoşi der nakeve. Hinek cihe nav hücre da jiyana xo devam dike. Çava mesela, ev jî vek hepatit B, vek HIV, vek hepatit C. Yani ev zerika hem de bejin nekhoşi zerika jî virüsün zaten. Ew dere nav kezeba raş û nav kezeba raş dimîne heta ki tu car ki gida îmmün sistemê te kêm bikeve wî çaxa û nexweşî derdikeve. Wek nexweşî zarok em dibêjin zerik derbas dike yani kızamıkçık ew jî temasak derbas dibe. Yani mirov çawa xe biparêzîne wekta wek mamoste got yekî tu peyivî jî an jî tu kuxiya an jî tu di peşka ya devê xwe mendîlekî bigire ya jî devê xwe kefiya xwe bigire ya destê xwe bigire o destê xwe bişo. Êdinê jî wexta tu ket nav gelê ew gel qalabalık be navê maske karbîne ew tiştekî baş e. Yani însan xwe dûr bî bikev dûr bixe nexweşê de ama tu nikaribî jî maskekî karbîne ew jî te nexweşî diparîzîne. Êdinê jî çi tiştekî ne xwezeyî bê ne saxlam bê xwarin û vexwarinê wan gerek tu xwe mukatebe. Yani her xwarin û vexwarin gerek berî her tiştî paqij be. Yani ji bo wê jî wexta em fîkî xwarin ya da şeynayî xwarin em ê wana baş bicûn gerek bi têxin nav sîrkê birayînkî nav sîrkê bimsekine pişwê em ê dicardin bişon û boxin. Êdinê jî Çiqa mamoste mi gotnata xwe dikir çiqa fekiyan bişon jî. Cana di hundrê wan de jî vîrus enfeksiyon gelo heye. Yani bi xwarinan re jî em enfeksiyon derbas dikin yani em racin laşê xwe. Yani wexta fîkî û şeynayî hundirê çîkêtineyî. Hebe jî wexta tu doxu tişkî nabe zaten. Êkî ser wê yani. Ser wan gerek em baş bişon. Ser kalikê wê, ser pelîka wê wexta tu ya baş bişo tiştekî nabe yani. Ya jî tu tiştekî germ bike yani. Bejim çi bipîjîne wî çaxa ew vîrusî namîne. Ê rehetî êkî herkes karib çêke çî însan xwe dûr bistîne nexweşiyê da dest şûştin. Her dem insan destê xwe bişo. Her dem çawa wexta tu çû tuvaletê ew zaten lazim e. Tu daşrê tu destmêja xwe şikand gerek tu wexta derketin destê xwe bişo. Êdinê jî berê xwarinê berê her tiştê xwarinê tu çêke an jî tu bo xwe. Wexta tu xwarin çêke jî destê xwe bişo. Wexta tu xwarin xwar jî însan destê xwe bişo. Wî çaxa ew destek anka virûjiştîne her derê mîkrobek heye em nizanin çawayê. Tarık Hoca nexweş mesela destê xwe dama tu xeyratî da ew jî derbas bûn me mesela. Wexta ez destê xwe bixim devê xwe ya çavê xwe ez destê xwe bişom ez xwe diparêzînim. Êdinê jî zaten tekiliya cinsiyetê ew jî lazım ki tiştekî nameşru gayrimeşru tişkîneke ew jî zaten tu diparêzîne ew vîrusa. Wexta însan paqij be o paqijî hes bike o xwe înkî nexweşiyê da dûr bisekînîne wî çaxa tu xwe diparêzîne. Êdinê jî wexta derbas bû jî îmmün sistemiya te yani bağışıklığa te eger zêde be wî çaxa ew nexweşî kêm derbas be rehetî derbas be. Ji bo wê jî tiştê tenduristî em ê vaxwin tiştê tenduristî em ê boxin. Wexta tu wana bike nav wan da vitamîna minerala zêde bûn bağışıklık sistemiya te inkî zêde dike ew jî bernexweşî diparêzîne yani. Bele saat xoş mamoste. Le ez veya merak dikim un pispora enfeksiyonan mamoste ji we jî pirsim. Mi got ya vîrusa aneka merav zû zû rehet nake. Yani merav vîrusa dikeve bi enfeksiyon nexweş dikeve. Le berî niha tê bîram mesela min nexweş diket piştî sê rojan ez radbûm sernika. Ve vîrusa aneka ez dora xwe jî dinirim, havalên xwe jî dinirim. Di hefte sê hefte derbas nabe. Ere radbin sernigê xwe rehet dibin le mesela bevla wan girtiye. An jî qirka wan hîn têşe. Sedema wê çi ye yani dibêjin dav gel de dibêjin vîrus her sal diguhere. Ji bo wê jî antibiyotîkan merav pir bikarnîne. Loma xwe bedena me de antibiyotîk pir bicih biben pir bikar bînin hînga ev vîrus ew antibiyotîkan nas dike. Yani gelo sedema wê çi ye çima vîrusa aneka zû zû mera pir nexweş dikeve yani ji vîrusa enfluenza her sal xwe digorîne. İnfluenza ya ne İnfluenza virüsü erî. Eger ku influenza virüsü yani guharandina tiştekî biçûk be jêre te gotin drift. Ev driftê ku tê de çêdibe yani kimliga wî de gîşt be hinekî de gîşt be di nav insana de bela dibe
لی اوکی پر نباید نباید صدام پاندمی وقتی کو اگر کو اوکی گواراندنایی کو پر زیاده به و جراتن شیفت وقتی کو شیفت به و چاپی گواراندنایی زاد به کملیگی پر دگیشت به و دبه صدام زوب بلاد به دبه صدام پاندمی في اوكي وقتها كذا يعني انفلونزا فيروس وقتها هذا اوكي لاش يعني وقتها كتلاش ما حفتي كده ده رجلا بي اكتكن يعني باش تبع اللي بالي مثلا وقتها كذا ما بوسدا ما برونشيت او زوزو او كنابات بس هذا ما استمشي مثلا استمشي اوكي tetiklemiştik. Şimdi bejin mamosta aslında koronaya virüs. Bura koronaya virüsa koronaya hatiye guhertin. Jbo ve korona merav derbasnak le zuzu jmerav rahat nabe. Yani virüsa korona, virüsa covid hatiye guhertin anaka. Yani hinji haya nafsa o. Hinji dijya. Le merav şey nam raz. وكبري zarar nade. Zayıf yani. أوجد بس هذا ما قريبة اللي النابة هذا ما إنفلونزا النابة هذا ما شوبي أوكي أوجد بس هذا ما قريب يعني موسم قريب أوكي دمسال قولي دمسال دكارة شوبي دمسال لمثلا فيروسا كورونا çava had vi asti yani ev pevajo çavaya yani virüsek dama kunu der ke bahole وكم قريب am venastakim bedename venastakim شفت دريفتا صار دبا اوكي دبا خد غورينا ادي ضعيف دبا ولا شمج ناس كايدي جوي ابي بر ضعيف دبا وكبري دجوار اقناكي لو خشي دجوار mücadele bakaber insanlar rejim yani demek ki nu derket burası kestin zambu ki virüseke çavaya ne olsa kestin zambu kijan ilaç bir karbini cur bucur ilaç derket hole le şinga ve işte kum jwa famkir yani şinga da cür bucur ilaç derket edem zan aşya ve çavaya çava tekrin ev hedi virüsa korona am tek bir nazbejim. Diyeceğim mama stajva pırsım. Yani Kerem kın. Evet işte ki şaştıya belki rast bakım. Tügo ya akta antibiyotik dokun antibiyotik icar ev virüs antibiyotik nasıl ki? Antibiyotik bu virüs ne lazım? Yani ne alikari ve hey ne netişteki hey. Vakta tu antibiyotik var. Viçaga bakteri nu ev antibiyotik terenake. Bu virüs antibiyotik karnake. Yani antibiyotik bu virüs attı neyi yani? Antiviral da bejin ev edineyne. Ev zaten emprenadın vakta nekhoşi ki eğer immünsüpresif be ya je nekhoşi ki gram be emdedin ev antibiyotik bu serma emdokun ev tişteki fayda nade hatta zararı içeydi be. Şu careke vallahi bu yekemin. Yani bu kararına antibiyotik bu serma, bu şobe, bu zekem tişteki fayda nake. Bu yani az serma girdim pozimin her iki az dukukum azem antibiyotik bokum ya da her mamostamir antibiyotik yazı ki emvi zora nedkin. Çünkü hem fayda ne hem ci vakta küçük antibiyotik dok antibiyotik dedik bu bakteriyayı. Bakteri bu mrova lazım. Nav revime de bakteri prene. O şey bu sindirme insanı. Yani tişteki bakteri zararlı cehine faydalı cehi. Vakta tu antibiyotik doku ev fayda bu fayda medede ev bakteri cidimrin. وقت او دمرن اجا چیکته yani navreviyete işte fayda heye o vakta demre derve bakterite o derve başı dukuje başı dukujun haraba cid dibine berve antibiyotik em zanıbın ki belki iro işte green evne mamosta antibiyotik gerek kat karneynin hatta ki tuçu mamosta ki tuçu spor ki o mezekir lazıme belki cana virüs tüder bastı ki berve çıkıcı der bas be. Vakta insan da hoşi virüs be, tane virüs ne yapıyor? Canına bakterici serveti. Eğer mamoste ya da spor ki ya da bir şey ki go tamam tüy antibiyotik kullanmış ki viçağa gerek karbine ancak antibiyotik karneyine. Antibiyotik şi bavardıkım dema enfeksiyonan doktordu da. İşte enfeksiyona bakteriya. Enfeksiyon bakteri. Enfeksiyon bakteri ji hatta ku doktor xuyna merane ji tahlil anne ki merevni zana nefsa. Sibeden amede. Le hin naxoş he mixabın nahawun pır rastın. Dişin doktorun bez naxoşum kate antibiyotik na diyemin. Le antibiyotik şi hakikaten ji hatta ku doktor xuyna meneneri dina xuyne de KBJ ereva enfeksiyon heye işte antibiyotik hingajun zubzu antibiyotik nadın nefsa.
mamosta bahsa vekir bu her enfeksiyon ne bakteri. Enfeksiyona bakteri antibiyotik lazım. Enfeksiyona fungal he, parazit ne, virüs ne. Antibiyotik vanar karn aynı. Yani bak em dibêjim ki antibiyotik bekem bu mikroba hemûya dikujin. Na var tiştektine mikroba bakteriya tene dikujin. Ve o bakteri tene bir nexweş ki dine be feyda nadite. Hem feyda nadite hem tu zirar dike. Xwe de alimini o antibiyotika vakta nexweşî ki di grand be wiçaga o antibiyotik kar nayne ica antibiyotika grand em didin wê. Ber vê em dixwazin ki tiştê serma gerek antibiyotik nexwe. بریا سیروژن نخوش که آت که نخوشخانه مجرد انفکسیون تا ویروسه گرکت آنتیبیوتیک نخو تن آخری کسیجی بخو و چو demek ki eköyüne ateş çüye نخوشخانه ki dinç خور آنتیبیوتیک هستند و خواریه داغری آتا با مت تبلاشی سول بکو وقتی که انفکسیون ویروتیک تا اگر کو آنتیبیوتیک به اندیکاسیون yani کو احتیاجات آنتیبیوتیک تنه کو آنتیبیوتیک خود به سلام آلرژی yani Yani bey doktor merhaba gerek antibiyotika Yani bey doktor danampa baştırı. ne ko baştırı o her doktor zoraki beji carna ki hem zanı bijik zanı antibiyotik gerektiğini. Her bijik zanı. Her doktor zanı ki antibiyotik gerektiğini. Lebeli carna yazıdikken, çıma yazıdikken o yüzden faydalanır. Hasta zor dedi o. Yani illa ki tu yazı ki yani yazı ki. O ki zora nakhaşe. Yani yoksa her mamosta her bijik zanı ki antibiyotik ne lazım yani. lazım. Cem veyaj basa veyaj bıkın mamosta. Ben de ben kuam antibiyotik doktor antibiyotik de dame gerek am kutiji halas bıkın neyse am nivjo ne helen. Cahin insan cana nivjo de helen. O mesela pişte de mahseme hedin disa Allah hoştu kevin. Bejim kama antibiyotik am vakun disa. Naçın doktor, naçın tahliliye konakın, kabedrevan da enfeksiyon heye. Virüse bakteri beçiye nahoşi. Belki nahoşiye kadına merav nizane yani. Cide o antibiyotika ku demare de nevcimaye veya devam dikin. Yani veya cidden av geldi per heye. Yani ana kal maleme bavarnak ku male kese gidir evtiştirneye yani male herkesi kutuya kaya o hundre dije dermanın. وقتی که علاج خو خلاص نکه دبس آدم او کی دیرنجلی باکتریال انفکسیون دبس آدم بلند بونا زیاده بونا دیرنج او کی باکتریا او جی دندت تشتکی باشه Yani av tüştek çavaya mamasa yani de okta halas nakın. اره Cahil kadar av antibiyotik bir karbinin faydalar ka cahil ka. او این وقتی که آنتیبیوتیکات خود ناو جواتا میکروباتا هناك باکتریا نه ایزده بونا yani ایزده حساسیت من الانتیبیوتیکا ہے وان آنتیبیوتیکا تینه کشتن و هناك ام بيجن پازدا یان هناك جی دیران جوان بی آنتیبیوتیکا ہے وقتی که ایکو حساسیتی آن ہے او نایلن که ایکو دیرانجی پرزیده بند ناو جواتا خدا وقتی که ام آنتیبیوتیک دادن او آنتیبیوتیک وان ایکو حساسیتی آن ہے وانا کد کجا و ایکو دیرانجی ہے هم بری آنتیبیوتیکی او دبینن آنتیبیوتیک کاره تأثیر یابکن او زیاده دبن هن مثلا بكتيريا بسودوموناسنا بكتيريا شرشا كولي كليبسيالا اسينوتوباكتر وكا او كمان او برزيدا بن فيشاخ يعني ايكو بكتيريا ديرنشلي برزيدا بن او كده وقت او بن سبب انفكسيوني دنا كده ام يوغم باق مدفسا لاقيوانتين او عمل خانه ده لاقيوانتين وقتا کو ناو نخوشخانه ده پر انتیبیوتیک دنوان ای کو دیرنشته پر زیاده دبن وقتا کو او بنا صدمه انفکسیونی هناك انتیبیوتیک دجوارتر ددنا ونکا وان انتیبیوتیک تداویت کن Yani merhab hatta kızısta merhab mevara antibiyotik kan bekarnine baştıra. Baştı. Ku doktor bir de şu kame bekarbin inga mecbur merhab. Bak misal bakın bak ağrı kesici em cana ilk her ru ağrı kesici doku vakta parolek em de bejin tiştik hafife vakta o doku ağrı kes yani çünkü ağrı kesici çıkın abi feyden abi. Tesir hakemdi. Çıma çünkü alimi her dem doku. Bak insan acı mikrob acıvanı. وقتا تو بيجي مجحر مثلا انتيبيوتيك جبوان جحر تو بيجي حراد ده وقتا تو تيري سري خو ندي مثلا جريك تنبي تبدجي انجي تو كيم بده ويجا وجحر ده علمها وجحري او فهم دك وجحر شي غوراوي خو تشيك تشدك د باريزينه جارك دن وقتا تو بيجي حراد ده فيدن هذا جبون هاوي جريك تو وي تشيكا دوزاوي çıka lazım be ve çen roj lazım be. Mesela carna naxoşi ki sey roja bes carna hafte ki carna
çarda ro canla mehek canla 6 hafte. Canla dozek hem tutun. Canek ji dozek dedim demek. Rast yani dozek dedim bes. Yani ne paket خلاص bun. Ma bijiş ko çe. Ben ko ya tu haft roja, 5 roja. Yani em biya doktoran bıkın, hatta doktor ne bejin antibiyotiklan. Çan roja ev da vak koy. Em doktora, biya doktora bıkın her tim yani. İnşallah program böyle minak mamosta na ekuma tamaşa dikin jî. İnşallah. Yani zor enadın doktora güç boku antibiyotikan. Bele temaşevanın aziz, em hep behna xo berdin, em ji Emine Yiğit, zane kadın gotar bıkın, keremkin. Fincane ha fincane, emman emman fincane. Fincane ha fincane, gidin o kavamın kane. Fincandır ne divane, fincane ha fincane. Fincandır ne divane, gidin o kavamı kane. Erzedane divane, fincane ha fincane. Erzedane divane, gidin o kavamın kane. İşevşek barane, fincane ha fincane. İşevşek barane, gidin o kavamın kane. Fincane ha fincane, emman emman fincane. Fincane ha fincane, gidin o kavamı kane. بله ام صحبت خود دوام بکن ما بحثا ویروسان کر بحثا انتیبیوتیکان مکر ایجا اجبو پرسما مستعمل چاوا خوش ویروسان بپارێزن مثلا اجبو بخشاندنا بدنامه زیادتر ببه و خورتر ببه اما چی بخون ام چی و نخون آن کاجی زوستانه دماغ زوستان ته مخابن ام زوتن نخوش تکبن مثلا ام جیل ورا ناوندان وچیان ام حتی واجی کی گرتی دم دخبتن ofisame vekiliye o gelek kesçi bir avayı dixabitin ica mixabin vîrusçi zûtir belav dibin ica em çi vexûn em çi bixûn kîjan xurek ji bo baxşandina bedena me baş e ji bo laşê me tendurist e. Ne ji bo hona tenê nexweşiya vîrusê ê nexweşiya her tiştî jî Ji bo herkes. tiştê xwezeyî yani ekî doğal em bêjin tiştê xwezeyî bi însan bo xwe ew karbînê wî çaxa bağışıklığa te baş dibe tiştekî fîkî û şênayiya demsal
Vakta tuvana karbine çünkü her demda çikaveyi fikiki heyi. Her demda işte şeynaiya ve dugaheri. Vakta ev demek çi lazım emele ev vakta ev demsal da vi fiki çeyde be. Jibona ve em tişte ki demsala boğun tişte xwezeyi em boğun vexwen tişte ev şeyrani emin ki dur bikevin tişte ki em bejin ve xwarinê gazlî em dibêjin ve kola da wana xwe dur bikin tişte paketa em xwe dur bikin her dem destê xwe bişon nav tekiliya da em têkevin derkî de eger kalabalık be em maske karbînin wî çaxa em karin xwe biparêzînin. Gayrî wê belkî mamosta bahs bike aşî yani aşî jî ji bo ona hem vîrusa ji bo demsal jî vîrusa êdin jî wek hepatîtê. Bu bu herkes tavsiye dikin mamosta mesela aşıya şobe az bejim. Aşiya şobe İşte çend sağlıyor karım bakın. mamosta daha baştır zanı be kerem em kır. şeytir böyle bejim mamosta. ام توصيه هركز اتكن لامريكا جي 65 Emre van şteşpen sağ zedetir. 65 سالي زيادتر يكونوا خشين ديابet يكونوا خشين اوكي Kronik öldü. كرونيك بيرا هنا مثلا نخشي غورتشكا نخشي سنغا مثلا كرونيك قوا تجارة دكتون قوا عن ديابet نخشين شكل كوبير هبه اگر کو O devlet çi beperedi de ne? Beperedi de var. Emre van şteşpen ام zedetir. بيجين قالك عشي اوكي قريبة دمسالي يعني شوبة دمسالي ونقاكم عشي دنيجي هنا مثلا عشي بنموقوق هنا بنموقوق عشي مننجيتي مثلا كنت سنة حجي انجورا ديجين بريا كوارنا حجي بريا سفري بازدر وجا قالكن عشي مننجيتي الخطن انا عشي بنموقوق ايكو فترش كوانكا تهلتان هناك نخشنا مثلا Aşıya menenjit ji bo çi mamosta yani beri ku. تسنى جي قلبالق او مننجو قوق بر زيادة دبن بر دجوار Pır zede bence ulan. بر زيادة دبن جي قلبالق ده روي بينك دربازي انسان دبن ويشاخي زوب بمناجي تتكفن ايكو نخشين حجارة ده زعب اگر كو عاشل خانه ده انا مناجيت بانا تثبيت كان كيفنا نخشين اوكي مناجيتي بنما كوك عش مجريدين هيموفيلس انفلونزا بي عش او جي ام ديجن كو ايكو فترش كان كهل هاتي هلدان ايكو فترش كان نخش كتي او كدركتي بوسبلانيزم gereken var aşıyı kapsüller pneumokok hemofilus influenza القدم yani o meningokok mutlaka gereken القدم yani bir aşı Yani zarok şi dikan aşı bakın. zarok aşı mirkutok aşı evke kızamık şobe dikar mı mesela anaka? şobe nahavcı zarok eğer direnci anaka zavne ketbe nahavcı fakat مثلا شركه هيك مثلا اشياء الخدم مثلا هيك كركري هيك تندرستي هيك دتشنوتين ناب امبولانس دتشنوتين همشيرار دكتور انا مدبن gereken aşı الخدم Saat mamosta. Aşı hani gerek herkes xoxu aşı hani nexweşî hebe xoxu aşı hani yani her aşı herkes bu herkes ne yapacak? Zaten zaroki mecburi aşı hele. Zaroka mesela o kızamık çık o kabak kulak o o felci zaroki am dibecim polio avana lazım. Eğer vana şey ne ki zaten hinek aşı nakhoşi nav hole da rakırçu. Ama eğer vi aşı insan devam ne ki vi çağır nakhoşi ki der ki ve giza balavı o giza bela seri insana gışa be. Yani vakti ez nakhoşi bizim ez aşın nakhwazım bikim. Tujbo nakhwatni zarar nade. Zarar de havali xo hamuya. Çünkü vakti o nakhoşi bete tu balav dike edeneji. او تس هند بسبب خو هند بسبب دریا دورا خو او جی نخوشت کبن ادنجی ام ویروس اگون ویروس نخوشی سرما ریوی وک هیف bağışıklığı dike lebele hinek virüs heneci kanser şey dikin. Cibona var cibona vanji cana aşiyana hene hinek tneyi vak mezabejin hepatit B او وقتا نخوشی کی سر که زبر رش چه ببه سر ویدا کار به هججه دبیجن کانسرا کارجیار چه دبه آنجی HPV هیه وقت جبو جنا او رحم کانسری چه دکه هنک دنجی جورا هنه yani virüs ne tane infeksiyona çedik canına
ve kanser jî çêdikin. Ji bona wan jî aşî eger hebin, înek jî aşiya wan tune. Em dixwazin ki bira hebikî kes wî nexweşî nekeve. Eger ew aşî hebin gerek ew aşiya xwe jî xwexin yani. O ji bo gidem bên destpêka ewil berê her tiştê gora demsala insan xwe mezeke. Yani xwarinê demsal ve xwarinê demsal û cil û bergê demsal gerek em wana karbînin êdinê jî xewa xwe em gerek mixatebin. Yani Xwe pir giring e xwe pir giring e. Baxşandina bedename. hem ji bona yani hem gora saatek mesela insan 7 saat gerek razı hem jî razandina serrast çawa razandina serrat yani tu saat hatta tu da serana keve o tu nav nivrokî radibe yani ew jî tiştekî 7 saat rakeve jî cardin ne baş yani vakta insan tarî bi gerek rakeve vakta tav derket insan gerek rabe Ve nabera yazda Gora o biyolojik. duyan gerek menaf teke ve xwabno sahinga ve hormonek düşükle ev jî bo bedenam ro Melatonin düşük. melatonin nasa Melatonin düşük. ve ev jî bo bedenam ro gelekî baş Yani hem ji bo merev, bo deruniyam ro ji bo derûniya ji bo betilandina wê ji bo hem fîzîkî hem jî mêjî ew rahet dike ji bo zaroka jî zaten hormona ê mezinbûnê ew jî wexta tarî da çêdibe wexta tarî da rakeve wî çaxa zarok daha xweş mezin dibe daha baş çêtir dibe wî gora wê jî gerek em 7 saat razin ew 7 saata jî ne dereng be o em zû jî rabin yani Voxtê xwe de mere. Bak biyolojik em dibêje seheta biyolojikî. Wexta tav çû turakeve, wexta tav derket tu rabe yani. Ama em şev û rojê xwe guhertîne. Guhertîne. Şev bûne roj, roj bûne şev. Ew jî gora biyolojik saetê me wê dugeherîne ew jî rehesizî dike. Yani hormona me û biraniya wan gora saeta çê dibe. Yani kortizon serîspê berî tavê derdikevit bilind dibe. Serîspê kortizona me zêde dibe, îvarê ew kêm dibe. Gora herekata me, gora tav û gora eylema me ew hormona çê dibe. Ama wexta em gora hormona xwe muhalîf derbas bikin wî çawa tu nexweş dikeve. Ê vekî siyemê jê bibêje av. Karibin çıqa, karibin ava xwe vexwin. Yani em nabêjin tu tîne bû îlla ji av vexwe av vexwe na. Ama carna insan kêm av dixwin heyî yani. Çünkü tüçüka av vak o vakasa xwînatê rûn dibe vakasa xwînat hundirê wê ew mîkrobay jî ew stokîna em ji bona mîkroba em şer dikin laşê me jî tiştek çê dikin ew mesela çima agirê me derdikeve mîkrop agir dernexîne mîkrop dikeve nav canê me laşê me ji bo wan esker dişîne wek bêjin ew esker û ew mîkroba wexta şer mücadele dike dikin. wî çaxa orta agir derdikeve yani wek tu bêjî nav cephanekî ya da nev şerkî de çawa çatışmadır ki o cîkî çatışmayı. Wexta em av vedixwin jî nav xwînê xwe ew tişta paqij dikin. Ew derin nav gurçikê me wexta gurçik tiştekî ne baş be ew davê jî êdinê jî ji bo laşê me baş e ew gerî distîne. Xwarin û vexwarinê xwe zeyî av ve xwarin xewekî qalîtelî o xwe biparêzînin ber nexweşiya da eger nexweş be xwe dûr bikin wana insan ji bo parêzandina baş e. Mamasta me bahsa aşiyan kiriye ji we pirsimîce divan rojan de li ser hem medyayê civakê hem di nûçeyan de li ser tiştekî gelek nîqaş hat kirin pitikek hat dinyayê û derziya vîtamîna K'yê ez bêjim ji ber wê nexweş ket yani diyayê bavê nehîştine bawer dikin paşê pitik nexweş dikeve ew vîtamîna K tiştekî çawaye çima dema ku pitikek nûtê dinyayê ew derzî lê dixin gelo nizam tetkeve be şawe nakeve jî yani ew tiştekî çawaye Mamoş tu çetir zane Kerem. vakta ku zerikî dikevin. Yani zarokê nû çêdibin bi zerikî dikevin keymasiya K vîtamînî çêdibe. Ji wê avayê K vîtamînî dine ku ji bona xwîn neherike jê xwîn neherike. belê ji bona xweş Sedema Ya, vitamina K ji bona faktora xwîna me dibêjin pıhtılaşma faktörü ew çê dikin. K vitamini K faktör 8, faktör 7, faktör 6 wana ber K vitamini çê dibe. Ama zarok daha nû wexta dünyayê K vitamini ne têrê wê nake. Ji bo her wê em wî çîka didin wê ki K vitamini didin ki ji bo wanekê çîk nebe.
Yani kîjan pitik kuvara dünyaya takas ere edin ere nefsa. ere Mişim veya fikri ma musta bernaha mesela gelek birek limale duveldi yani Evet. zarka hal mali danitin dünyaya. Hastat yani hoşhanetine bu yani hinga çavadı kırı. na seri her zaroka. Ama yani hazar hab yeki zarok bimreji beri mesela bejin mali koy çekdikir. Hamle bu o وی بجی چی دوم چیده که یا ده حب زاروک چیده بود دو حب دمرا Ere benim nizam zaroka نخوش jikram کرد rast. یو işte ور بو زريك زرك تمر. falan مر ام بری نزانه بون yani او جبونا تندرستی ام دبیجن چقا دولمند نم دولمند ام چی مزدکن anne yani de u zarok mirina de u zarok mezedikin çıka mirina de u zarok kim be em dibejin ev devletmend ki yani ev Yani bu av ihtimal kim be? Bu ev ihtimal kim be yoksa yani ne hayvan yani acı nedin takas cide zarok nahoş Na, na, be? kış- Leş bu nahoş ihtimal ke yani her. ihtimal heye ama ihtimal kim bikin vakta zarok de dünyayı ne tane jibo K vitamini başka ne hoşi heyi mesela o topuk huyna topuğu distinin kadı bejin via hipotiroidi ve Ben heytine ha avjetine bu Türkiye. ettine bu ama ica kusura mezenek o ica hipotiroidi bu güç bejinçi zeka geri diman anka mezedikin çevreme mesela prehne yani tam famna ki dişteki işte yani tamam belki seri bir düşü ama yani inki kem dimine bejim çava bejin kem zekayı yani Ere aklı kim? aklı ve kem Bir şey dimine. kemek. Ya anka tüvi hipotiroidi zu zaf bike tiroid hormonu dedi ve çağa zarok tiştek nabe bak cin dibe. Ya anka bejin sethab miroveyi naf sethab mirov da du haba sakate. Se haba çavi nabine. Du haba inki geri yani zeka ve inki kem mayi. Çima vana hebe. راح بتنزارك وكهبن او أري. او تدبيره او اشيو او تحليل جبونا اون نجبو سدو سده سدو بنجي اما او بنجي يو وقت زاروكيتا او نخوشيكت او جبوتان سدو سده ذاتن يعني تي سر مروفكي اما او مروف جبوه تشتكي برجرينج يعني İcana kat iştektin der kıstina hole mamusta da banko putekek de dünyayı ev reviyeyi de bej piçki racın ev kordona izkevi heya de bej ama hilenin veya yani demek ku zarokak na hoş ket al pençe şereket işteki ket ama jveya vi tedavi bikin. Evet. Yani evji bavar dikim li Avrupa'ya takas hiltenin li Türkiye li velateme jde bav de pırsın ey ku dukhazın karın da hoşkhane helenin yani ücret avi heya şu. Ev tişteki çavaya jo pırsın mamusta yani ajvun zan Ya o kök hücre vakti bejin ya. hücre yani. Eri kök hücre yani o huyna kordoni vak hücreye kökü yani kök hücre çi karı ev hücre her çeşitli hücre çeyibi. Yani ev hücre karı bir çavcı bir şey bibi, karı bir kezebci şey bibi, karı bir gurçikci şey bibi. Koka ve koka hücreyi. Tükijan tek kijan çikida lebati organı da ev organ tamir dike. جبون هوان ادنجي جبو خدنا كو كانسرا كي لوسيميا بيجن خوينا كانسرا خويني تشبه او وقتا كي نخوشي كوكج لازم يا da işte ev vakti bejin anka mezana jem çedikin köküce tedavisi evji hündre çikeda nabıcı göbek bağıda lazım heyi o vakta düveşiri o lazım bu tıkarı karbine اوجي يعني تشتكي باش اما نه تشتكي مجبوره يعني انكي هم كاربن اگر و شرطنا و جي كي ببينن او جبو ماديات تشتكيتنا بكاربن بشغلين يعني İcam disa derbasi beşaxo mamosta ma got ya amna خوشين virüs ana ka mamosta zubzu derbas nabın zubzu merav rahat nabın icab piştiku merav rahat beji be halim lisel meravand bine yani ere şobama derbastı ben antibiyotik am bikartinin am derman am bikartinin lelisel mrovan yani derdora hoş edinir be insan ana be hali pırzeda bu ya yani nahoşi bu anatine vitamine hoş dikkat dikin yani tahlil andikin multivitamin he vana vatkhun racın ledi sadece nav geldi nizam ji bajarvani yani nizam ji boçiye be hali pırzeda bu ya yani ben daha
وگه کو دوشی کو ساتین وی شکایت تینا او کی نخوشخانه تینا بامن املیدرین مثلا gelek نخوشه ده او درتی کیماسیا ویتامین ده درتی ما مثلا چیتر زانی بی اکی هناك انسان وقت اكو فيتامين د دنا وانكا اكو شكايته وانكا تا باش تبه تا باش تبه هنا يجي هنا جيري ديجن كرونيك اورجانوت سندروم بس دائما وستيانه دائما معده نخوشه çok andigan deşi emdrenin her tiştuan normal derti yani kuyna idrenin enfeksiyon ektine فيبروميالجي جينا وكنا خوشي كوسا مثلا خوشيني وساهنا وقتك نخشين روماتيزمالن يعني تشتي وساج يعني هنا كرونيك اورجانوت سندروم ده دبين تشتكي فيروسه يعني سدما تشتكي فيروسه ليه هدرك تهول يعني مزان كي جام فيروسه يعني هنا يعني فيتامين كي ماسيا فيتامين درتين هناك وقتك نخشين روماتيزمال درتين توكيده سدما اول هناك جدا فيروس كي فيروس كي جام فيروسه مي درنك تهول مزان يعني جبو vitamin D servi bejim. Vitamin D lebeli tugo beri hatta ivari palayı bun düşün hayvana mezedikin o hatta ivari düşüğülün ne divestiyan ne? بله Anka em prizu divestin. Çima مخابن çünkü emnaha ne mrove rastın. رادياسيون جي بل دورا ما هي يعني Hem radyasyon prehene hem xwarinê ve xwarê me guhertî hem tevgera me kêm bûyê berê hev tu çika tevger bike tu çika hereketî bê wî çaxa tu baş daha zindî dibe tu çika xwe têxir cî xwe rûnê ser maseyê rûnê wî çaxa jî tu daha zû diweste mirov gora tevgerî hatî ciyanê yani tu çika tevgerê xwe bike wan eklemê wan mezena ku çika eklemê me heye ji bo çi ji bo hem her tiştî Hareket bike. hareket bike yani her tiştî تليام حتى بشكل يجي كار تشيك بك يعني خدها تعالى سيستمك اوسع تشكريش بو اما انسان تواني وقت بسكن وتوسع بيكسار وانا بسكن توسته çünkü gora hareket am hani yani le jbo ser vitamin ez bejim vitamin vakta yeki rasti o tendürüsti o tişte pakıcı boğu vitamin ihtiyacı var pırtine du hep vitamin ihtiyaç hey yani eki vitamin eki bejim demir mesela. Ev jbo pireka, jbo zaroka, jbo ki zumedin adalosan çağında demir lazım. Çima lazım? Pirek her meh xuyun wendadik. Ev hindri xuyne da demir hey vakta ev demir neyinici bir çağa dibeste. Ev tişteki normal. Emviyad dixin aliki. Edineci zarok vakta hamle bunci mesela zarok şey dibi jiboy demir lazım. Eki zarok mezin dibi jiboyna lazım. Edinici D vitamini. Vitamina D gerek ne lazım ba? Ama lazım. فيتامينات D وهسن قالك جرين قال Evet. ناس جبو بدنا Jibo çi vitamin D lazım ana? Em dernak evin bertavi. Şima dernak evin bertavi. Em cana derken de valla hatta ivari bertavi ama mezed kim piş perdeyi. Anji piş camiyi. Yani vakta ki tu saat yazdı o nav duda gerek tu derkeve bertavi kemani pazda daka ev tavu nav berat te o tavi gerek tiştek tarafı ne perde ki ne cam ki beri herkes malavan te katı bu du katı ama وقت شبو herkes avdi bu دكتور دار وزوب derket dervaz aruk hatta ivari derve dilistin dernak daha ne daha mali anka dernak evin derve ne zarok ne mezin ya cem derkevin derve nav arabe khodrin için o em جبون هاوي D vitamini ve zeyde bibe. Edineci vakta işte şiru bak şiir şeyde be mastu dev insan vana zeyde peynir. Hani, Vana böyle. iki boku. دبيش خوش هندري ماستر بر D vitamini yani Evet. bu vitamina D قالك Yani جرين ev D vitamini hene kalsiyum cihane vitamin cihane ama ev vitamin ser la şeyme de ser cildeme ev termeme vitamina D dugeherini jibo eki emkarbın bir şoğlinin. Yani vitamina D dü cihayı ki gurçuk gerek sağlam bir edinici gerek em tabi benim. Be tav nabe. Yani gerek fazla dakika hem derkevim ber tabi.
Vakta ki de vitamini kim bebeci laş insan değişi. Bak maması ko zaten hastime u goştu insan değişi u vestandi çeyde be. Ama ne tane bu yayı. Ber stresa ber am jardin gon hoş ranazın yani vakti kadar rana kevin xavu şevu sevres bir kış buyu tevger efketini yani 3-4 saat radı kevin radı bir cana radı kevin yani inki her tiştime ne xwezey buyu ne xwarinê me ne vexwarinê me ne jiyana me ne raketına me Yani ve her tekliya sisteme me. rast me ne Evet. mesela ev yani ev naxoşi jî ne tane em xwanê karin rast bikin naxoşiyan xwe parezin xewa me rabin Xew jî. rûniştina me ciyê ku em Tevgerê me. dijîn tevgerê me spora me Vurkirana stresi ji xwe stresî her tiştî Evet. dike O em ê haskirin o çik jî lazım baveri insan Bele. vakta hem baveri bike o haf hasbike keyf u şang u şeng çeyde pe u çağa insan daha derûniyeka bi aram em bêjin ev jî lazim e saat xweş mamoste em ê dîsa nabereke müzîkê bidin ez naxwazim we pir bibatlênim em ê dîsa stranek ji Emîne Yiğit godar bikin kerem kin temaşevan azîz em straneka din godar bikin paşê me bi sohbeta xwe dewam bikin. Eman dilo Zerdiyare ez bu kilo Can eşke avet dilo Dillu kezevte bu kilo Yar bu gülez bu bilbilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Jerde yare ez bu kilo Can eşke avet dilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Jerde yare ez bu kilo Can eşke avet dilo لناو بخشا مشوب رکت پروک هریل بر فکت جانم مودلم فکت دلوک تجی کمان لکت جسرم شاقلو امان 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 دلو امان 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 دلو جدر yare ez bu glo Can eşke avet dilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Jerde yare ez bu glo Can eşke avet dilo Bînerên azîz mejgel pirsî gelo ew ji bo şobe ji bo zekemê çi difikirin çawa xwe ji nexweşiyan diparêzin kerem kin em bi hev re temaşe bikin. ji bo grîpê zivistan memleketime her daima sermaye ez sar e nexweşê pêçî dibî êm em havînan pencarît me hene te bêjin minê qoşbûne dibêjin masûl emana dikelînin darçîna dikelînin hani bêşa saet ser avê xwat qaçibên tuxwin hem baş dibin yani. Xwe germ xwe dikin. Ondan sonra em işte mesela acı falan xwe jî dikêşin. Ondan sonra bêjin
doktora hakem bilsin ilacı kullanmışken, bu ilacı denememi kullanmışken, ondan sonra germahi aşırı da kullanmışken ama ya germahi başa. نقاشیات دیدم دقت خورد کن زیاده نکم را بس سرمایه چانوی دکتر تبیجی genelde meyve تخوان C vitamini تخوان genelde o hava دارد کن işeci de yani işe yaramıştı be bile belik bir de çıkas naqaşine ki vallahi zora hatta mro darbast ve zarbaz min zora تو که خواه گرم خواهی که بوغاز آن تشت بوغاز خواه تشتا الق بخواه مثلا شیره هنگی ها به بختر نو دا ondan sonra tişte گرم بخواه تا باشه فایده ها ام خواه دموم هم قریب دیگرن ام خواه گم خواهید کن ام لیمو sürekli limon etkuan Fiqiyan özellikle C vitamini, portakala, mandalina, muza, nare o ekstraklat onu tüketmiştik yani. ملک گلک ولاتی من دبیجین ام گلک خوگرم بگرن زوستان ام پر در نکون دروه لی اوجی دبسه دمانو خوشیان نه مثلا گوادن جیما بحث کر من چکا جیه گرتی بمینه نخوشی زودتر بلاو دبن لی وقت زوستان ته مخابن گلک انسان خودت خم ماله و نخوازن در کون دروه زاروکی خوشی در ناخن لی زاروک جی مثلا پتکین کنو ته دنیا روزه 10 دقیقه گلک لبرتاوی اجبو ویتامین د گوادن جیما بحث کر برتاوی حبکی بسکن اجبو هوا پاکش بستینن yani paca vetkin hem hunduru avuktıkın le ama bavar dikim tesir nakan ev sama vasta yani gerek zıvıstan beji em varzişe bikin spora bikin can em derkevin derbe ama 10 dakika beji em habki bimeşin zaro kanji derkin derbe. Rast olsa gereken derin havayı pakış bigirin خبگورین yani بریب کردن چوکم برا استیمه گوشتم برا حرکت بن جبوناوی تشتکی باشه gereken derin و gereken سارو گرم ندن بلاش خویدان دای ام درنه که من در وقت کو ام هندرو زاف گرم به ج لاشه ما خویدان ده وی خویدان دا بون ام در که من در و پر سارو گرم ده و انسان نخشت که وقتا کو هندرو دبمینا و پاجو خوانه که هوا دگیش نکنه نگورین havayı malı disa bir virüse ku bir zeyde de bilma nav havayı mali de bu disa insanı da hoş دخينا Ya zaro kanji roje ama 5 dakika ve 20 dakika ji ya ben aşko her tim tukazın derken farkı her aşko bigerin lekte zıvıstan te mukabin de babla khazın zaro ke khodarkhın şko için mektebe hatta var mektebe ji dina pole denen derna kevin derve hava nastenin yani gereken veya jibal darbın ne yani evji dibese deman xoşyan çıka karı brader kevin derve yani her demeki her dem saleki خوشی وی yani وقت درve sar be berfe be cemet ebe em derne kevin çıkıvertine yani mer اوجي de misale ki اوجي gora xot isteki xozeyi yani lebele xo mukatebin yani وقت derket derve o destuni gete bra necemede gora ve tedbiri xosamt karı derke derve bina xoş o hava sar اوجي isteki faydayna yani her tişti germ ne vani و انسان هاوینی گرم ببه زوستان ایثار ببه لبله اینکه خو مخاطب ببه کار به درکو دروی کار به درکو دروی نه برا درکو دروی جی برا درکو هوری برا بگره برا بلیزی برا خو شلبکه خو برا تک و ناف برفی تشتک نابه ورمر زنده بن هندی بینن جارنا زارو که ایکی سولاویتنه پیسول درکو دروی o نگه جمعی دی تشتک نابه اما زاریم وقت اموان پر مخاطب بن وقت ام پر سروان میجر دبن و چاوا دبه زارو زوتر نخوشتک اری نخوشتک به کاد بنجم یا سولا ویتنه کاد مانتو ویتنه درکتی در و ناف برفا تشتک نابه ایمن درکو تاقا درکو زاتوره بگیره لهمبری ویروس هم بهتر mücadele etkin nefsa mesela Danimarka Finlandiya zarokin kudiçin mekteba zarokan kreşan az bejim bejim wan dervet etxin khov mesela diyan baven wan arbetinin mektebe ya dibayn disa wan tetxin araba wan başvuruyor de Paris'in araba wan detxin derve zarok derve radzin شما علمان دينا يعني زاروك علمينا سرما للتركي بقى حياتي تشتكي بصادق يعني دور ولاته ما يجي براستي سرما يعني ولاته اري
çar demsal cam dibinin ne mesela Erzurum ezbejim Kars van tara pırçıya sermaye. Aslında. Yani volatlemeci aslında Yani Böyle. jibuna bağışıklık sistemi gerek ya laşın birov evka bakteri virüsa nasıl ki? Hedi bana keve tekiliye ki laşın bana kan nasıl ki? Kujbuna antrenman evki bağışıklık sistemi gerek. böyle. Şu an naxaşi kış bakşandıran ya ki masaya bakşandıran mı? Jibi avay derkebe. zaruk beysol derva diçiniten zuzuna hoşna gön. Çıra Zuzuna hoşna. evka ana sistem ana van virüs bakteri nasıl ki? Vakta kut kevene laşın mirov da virüs bakteri dikujun na hoşna ki. Yani naxaşin ana kaç mama sendej bozarokan dibejim, bo mazına and dibejim. Gıştı bejin sedema koronaya. Yani gıştı bejin sedema aşı koronaya. Mesela mrova kriza dil der baskı can de dibejej koronaya. Aşıya korona xoxistı bu, dicara secara aşır xoxistı bu. Hinga avcı korona keti bu ve sedema veye. Dinav geldi biraz işmendiye kavus sahaya dema ko misal tendürüstiyen bername çetkin. Sertim veya jidi pırsım. Yani aşıya korona anji dermanen ki videmide dermanen ku me bikar ani gelo ana tesiri tendürüstiyan me dike annake yani hinga me paras anne paras yani aşı anaka kolera bu Aşıya ku na evki pandemiya korona da ku melxi lxada ma parist lehem bera evki virüse korona virüse korona ma parist Vega ku hinek insan dejin na yanet ki evki derken aşıya derken evki insan da hoş kefin zubzu kalp krizi darbast bikin kalbi ant sekine dimrin eri rasta hinek tişteki sahaya leberi mesela bejin evki miktarı çava jisadi yek sadama aşıya be jisada 20 çil sadama evki naxaşı korona bu satke vi evki vi bandoriye evki naxaşı evki derti virüsa korona derti le tişteki zaf ki evki bandori aşı korona çebuya rasta tişteki rasta le bir keyme Diga pandemiye ki he emnizan emi çipkin aşı ki zu gereken gel bu parizin. böyle. Yani bir elzem bu yani. Rast kararı ki zaf rastı. Aşı zaf ihtiyaca ki gelime hep insanı dünyaya gerek aşı vandana bu aşı ama bu parizinden beraber ki le koronavirüs. Bandor evki hene aşı leberi pirkeymin yani gora evki gora virüsa korona pirkeymin. Yani eko naxoş katin ji eko candan ji bavar dikin bu vanra naxoşin kronik bu ne Naxoşi usta? kronik evki. Dibe sedema vasküli, dibe iltihaba damara zub tene girtin. Tede pıhtı çedibe, te girtin mesela. İnsana ku kalp krizi darbaske çava pıhtı çedibe. Evki koronada koronavirüs dibe sedema iltihaba damara. Mesela şu imeci dıkız be felce dağıtın. İltihap gidiyor hatta girtin. Bu ya sedema iltihabı yani. Evet, sedema iltihabı. Mesela darbaskiri tesirayı dimine. Pişta korona da ne tesirayı devam tüken. Eko aşı bu ne? Aşı bulunca Türkiye'm yani. Türkiye mi, ne? Ben bence sadiye ki sadi dudu. Eko nakhaşiya korona darbaskirine. Bir sadi çel. Yani eko naxoşiya kronik tansiyon ve şeker anji ve naxoşiyen enfeksiyon bu vanra heye şu zutun naxoş Zutun naxoş dikin. Ne tenej bu korona em bejin? Bu ne var pir ginik bu yani. Bu sadaman birine. Bele. Eko nakhaşini kronik pera bu nakhaşan. Ya emzanın ki vakta em derman jidin nej başinetini vakta em derman ki didin naxoşi em nabejin ev derman sedus sed feydeyi tişteki zirar nadı. Yani tu aspirin ki jibo xu karbi mide ku tekul bibe. Her derman ki belki zararı ve hebe. Lebeli em gora derman dedin jibo çava dedin kar feyde oranı dibejin em. Vakta feyde ve prizeyde be zararı ve kim be em dibejin bu ilaca feydeli. Aşıcı vakvari yani hazar hab mirov hatta milyonek mirov jibona covid miri lebeli belki hazar hab insan jib ber aşı tiştek buyi.
Lebeli gora kar zarar emmece dikin virüse Covid'i zarar daha pırtır dedi. Jibona ve vakta mirin hebe insan nikar beji. Valla ya eme aşı ne ben tiştek Covid zarar dedi insan. O aşıcı karı bir henek zarar bidi. Lebeli mesela tezatüre naki nakhoşi akciğeri teşeğin abi ve tünamre. Berbe yani gora kar fayda o tişteki fayda bu. Ne mamusta? Rast. Böyle insanlarda mesela çok iyi düşün. Romatizmal hastalıklar. Yani ki jedertin. Kalp krizi darbaskirine rastı bulsa bir keyme. Yani her tim dibêjin em basa nexweşiyên kronîk jî pir di bername dikirin, basa kolesterol, tansiyon, şeker em li ser van jî gelek bername me çêkir. Yani ji xwe êku nexweşiya kronîk bi wan re heye, ne ji bo tenê korona, aneka zivistanê mesela ji bo şewbe jî gerek pir diqat bikir. Biraz. Yani êku 65 salî zêdetir kirine ji bo teqas aneka nexweşxane jî ji eczane karin herin rajin û herin doktoran بدن دکتران و آشیخو کارن به پرجی کارن بکن یعنی اف امکان جی ولات ما هي yani لم خابن انسان اختیار پر دقت نکن پر باش خونان از بیجیم هنجوان جغاره و تخون دبیجش خام بمرن yani şu kham اختیار bunu yani ev hişmendiye ki ev fikre ka geleki şaşa em hertim dibejin sar cıgarem eko şu tansiyon, şeker o kalp, dil yani dilevanda pırskeke kebe gerek beter baldarbın. Tendürüsya beter dikkat bakın. Mesela eko cana muravek şobe dikeve zubzu yani hesantır yani rahattır derbasnake. Ama vak civanım rahat derbasnakın ya icam ihtiyaram bifkın. İca dve hayamede, zivistanede ihtiyar eko prani nexweşiyên kolesterol, şeker û tansiyon bi wan re heye. Bera li çi dikkat bikin mamoste? Yani kolesterol jî, tansiyon jî, şeker jî, wana giş ser damarê da tiştekî zarar didin. Wek hocamê got Covid çawa nav damarê da waskûlî çêdikin ew damar dixetimîne wan nexweşî jî zaten zararê ve ewl ser damarê de dixetimîne. Yani wakta kolesterol plaqê kolesterol zêde dibe nav damar teng dibe. Wakta şeker teqazê ew damarê ve zarar dide. Tansiyon çıqazê be gizat damar zarar dibe. Damar çi? Damar her derê mirovê heye. Nav kurçikê de heye, nav mecî de heye, nav qalbê de heye, nav nigê de heye. Wakta kîjan damarê te bixetime, kîja damarê te tek bibe, wî alî deşe. Yani wî alî nexweşî kîçe dibe. Wakta gurçik damarê gurçikê te eger tek bibe ya bixetime, tu nexweşî gurçik dibe dikeve diyalîzê. Ew zaten êkî dikevin diyalîzê nîvî wan ya tansiyonê ya şekerê ve heye. Êkî tu wakta çavê te damarê çavê te dixetime wî çawa çavê te nabîne. Ji bo tansiyon ji bo şeker dibe çavê wê xistî. Ew nexweşî ew e. Êkî dibe damarê mêjiyê wê wakta bixetime felç lê dikeve. Êkî felcî bin nîvî wê piranî wê tansiyonê êdinê jî şeker û diğer nexweşî. Yani wana giş ser damarekî nexweşî çê dike wakta ser damarek nexweş çê dibe jî hem kalp krizî derbas dike hem felcî çê dibe hem gurçikiyê xerab dibe. Ewl gerek çi bikin? Berê her tiştî gerek şekerê xwe serrast bikin. Yani eger şeker çıqazê de be wakasa zarar dide. Tansiyona wê gerek serrast bibe. Yani tansiyona xwe muqate bibe. Ji bo nava gîza em ê her tiştî wek ev bêjin gerek ilacê xwe dermanê xwe serrast boxin û gerek tiştê xwezeyî bikin û gerek tevgera wan çê bibe û tiştê şaşîtî dûr bikevin. Yani tiştê cigara wek wan behsa we kir tiştê arak û tiştê gazlı içecek ewana dûr bikevin û tevgerê xwe mêzekin ilacê xwe serrast boxin tiştê xwezeyî boxin. Êdinê jî wakta sermayî wakta zivistan hat çünkü nexweşî hem zivistanê hem pir dibe hem jî wakta hava sar bibe damarê me xwe daha dijdîne. Yani wakta germa damar xwe çik dike çawa dike sis dike sis nahat biran bi sis dike wakta ki serma jî damar xwe dijdîne. Zaten ew damara wê hinkî plaqê ve yani teng bûyî
o vakta xwe dijdi neji çawa dibe bişaxa ew tengbûn daha jî teng dibe ber wê gerek hani êkî nexweşiyê qelbê bi gerek derket sermaye bira xwe biparêzîne bira serma pir negire yani cilê xwe cil û bergê xwe gora serma bira çêke o êdinê jî ji bo vîrusan jî êkî pneumokoka şitê wek aşî zatûrre aşî êkî şewbê zekemê ew aşînak jî bira xwe kar bîne berê zivistanê yani wek Kasım û Aralıkê berê ew mîkroban nehatibin çünkü her sal ev mikrop xwe diguherîne çawa mamosteko carna şapka dixe serê xwe tê hundir em de wê em nas dikin ama carna jî xwe pir çawa xwe pir digerîn çawa dike şalwar xwe dike şapka dike de diya xwe zêde dike diya nas nake wî çaxa jî daha zêde zirar dide gerçekten gerek aşiya xwe bibin o serrastê îlacê xwe bixwin tevgerê xwe çêkin o bira her tiştê xwezeyî bi xwarin ve xwarinê wê o raketin avê wana eger biparêze xwe kar biparêzîne Yani me got em nexweşiyên ku wana kronîk nexweşiyên kronîk ku wana heye mamoste te behsa wan kir bera dikkat bikin îca em bêjin mesela kolesterol mamoste yani ê ku wana kolesterol heye te ji xwe got bera çi dikkat bikin lê em ê kolesterolê çawa xwe biparêzin bernard gotin mesela zergaheke de kolesterol heye yani kolesterol zêde dike nexwin kolesterol nexweşiyeke çawa ye îca me kolesterolê xwe çawa biparêzin ya kolesterol nexweşîkî çawayê kolesterol ne tiştekî zirarê kolesterol cuda çika curawan hene mek wen bêje HDL kolesterol LDL kolesterol ve LDL kolesterol êkî zirarlî bi navê LDL'yê ama HDL tiştekî feyde didime kolesterol ji bona hormona me jî lazim e ji bona jiyanê lazim e ser hücre hemûya kolesterol heye bê kolesterol jiyan nabe bir kere yani em nabêjin kolesterol tiştekî zirarê kolesterola LDL êkî zirar dide ew eger zêde bi ew zirar e yani em wana enkî şaşîtî em çekdik kolesterolê min zêdeyê tamam kolesterol zêdeyê kîjan kolesterol zêdeyê em ez weka nexweşiya xwe dibêjim HDL yani êh dibêje xêrlî hayırlı değerli. Başkacı temizi. Ev tişteki ne zirarı. Ama LDL eki lanet lebe. Ev jî vakta zêde bir zirar dedi mirov. Mamaza beşava jî bi rastî ji min pir zor de yani daxiliye pir beşeke berfire hene wisa wî jî bu awayî di hişê xwe de bawer dikin ew ji bo nexweşiyê xwe bira yani LDL tiştekî xirab e. Lebelê LDL tenê xwe jî ne xirab e. Vakta zêde bûna wê xirab e. Berem digotin işte tiştê yağına xwe tiştê kolesterol xwe kolesterol kîjan LDL kîjan HDL dibe em dervê nikarin HDL bixwin LDL bixwin ew ser gurçikê me kezebê reş çê dibe kîjan ew wexta tu yağ xwar ew yağ dere ser kezebê reş ew kezebê reş gora qafê xwe dibêje ez viya LDL bikim viya HDL bikim çawa dibe mêze dike zilamkî paqij mêze dike ew her tevgerê xwe çê dike araq nako cigara ve naxwe dibe wele viya tiştekî xêrlî ez viya xêrlî çêkim HDL çêkim rastî ji wereyê wexta jiyanekî tenduristî bi kezebê reş kolesterola HDL çedike. Vakta tevgerê te tune be. Vakta tu araf ku. Vakta tu cigara bikişîne. Wî çaxa kezebê reş HDL kêm dike LDL daha pirtir çedike. Ber wê em dibêjin eger tevgerê te baş be xwarin ve xwarina te xwezeyî be tu tiştê şaş dûr bikeve wî çaxa HDL zêde dibe LDL kêm dibe. Viya ji bo topluma ew e. Lebelê carna ailesel hiperkolesterolemi heye yani dê bavê te genetik derbas viya jî tu çi bo xwe jî ne xwe jî feyde aynî ha çi bo xwe ne xwe ji bo çîkê dibêjim yağ û işte xwarinê şêranê û proteinê dîsa me dikkat bikin ew gere dikkat bûna wê çi tu zanî tiştê arak tiştê cigare wê her du jî bira nexwin çiqa hêk bo xwe tiştek nabe çünkü LDL tenê xwe ne zirar em dibêjin zêde bûna wî zirarek ne zêde bûna wî tenê jî em dibêjin okside LDL çiqa zêde bu qasa zirare okside LDL jî çawa dibe tu wexta tiştî şaşî kar bîne ya da tu jiyana xwe ne tenduristî bikî ew LDL oksit dibe çawa dibe nav damarê me de em du tabaka wê heye dibêje intima media tabakası nav tabaka wê de rûm top dibe wexta ew top dibe nav damarê teng dike ew tengayî jî plak çê dibe yani ew nav damarê me wanê em bêjin kulkî heye ew jî kolesterol tije bû
وی شاغا تنگ دبه او تنگ بون تنینا جارنا او پلاک دتقه وقتا پلاک دتقه جا او دمار دختمه جبونا او دمار نختمه جبو پلاک نتقه تشتی سر راست ام بیجنگزا ورزش تندرستی جغارا و عراق ترکبونی ایدنیجی علاج کلسترولی ام مجبورن کی علاج کلسترول بخون کی مجبوره ای کی لدله پرزیده به ای کی تانسیونا و شکری و یا da قلب دل نخوشی دل هبه وانا لدله ما زیده به ام وانا علاج دن Hatta hangi ilaç vatkhun mamosta? hatta mrene Hatta mrene. eğer kalp krizi derbas kribe ya da stent tabi hatta mrene Vakat tevdir az bejim yani. Vakat tevdir, vakat tedbir yani. evet جبو جاردن او پلاک خواچیک نکه نتاقه لبله ای کی نخوشی قلب تنبه شکر تنبه و کلسترول کم به جبو وانا ilaç تنبه ای شکر جیبه مثلا kolesterol ve set kemtir be üç ağam nadamı ama ey ki stent takmış kriben ey ki bypass bunu o hatta mrene gerek lazım çünkü çıka kem be vakasa o tengasi daha da kemdi be ama vak nakhoş ki te خودنا كاللدلات زيده به تهات تجار ناكشينه عمريته جنجي Krizadır mı Arap ve nahu kalp kriziler basına kiri şeker tetine gerekli nücibotani ilaç. Yani her kolesterol zedebun ilaç ne lazım? Eki nakhoşi anji kolesterola gora ledele çıkan mezine zedeyi. Gora ve ilaç dedim ve. O ilaççı gora emdane ki fayda verici verecekti be. Yani canlı be o ilacı kolesterol ne başı? Ne jibot ne başı? Ama jibomun başı. Es kalp kriziler baskırımız stende min hey gerek az bukma ejidukum zaten. Yani herkes cihev cudaya, nakhoşi herkes iyice cihev cudaya. Yani nakhoşi tine, nakhoş hey. Her nakhoş kiji gora xwe dünya ki. Yani ez tansiyon nakhoşi hebim. Mamostacı tansiyona ve hebe emici evici ne vakeve. Çünkü nakhoş her nakhoş ki ayrı çteki. Yani nakhoşi ve nakhoş am gerek خور ayrı ayrı. Cihev cuda bıkın. Bele haberate. İca mamosta jwab persim divan demen davide. Un paspore dahiliye yani un doktore dahiliye yani. Yani beriku nakhoşek okte tetkeve nakhoşkhane diçe beşek kadın avli tebave. Ya brasti un her tiştiyle kolin dikin beşeke pır berfrehe. Divan demen davide nakhoş jvo çıtı. Yani nakhoş kijan nakhoşi bela buya. Mesela kemasya vitamina D geleki zede buya am B12 anji tansiyon zede buya kijan nakhoşi pır zede buya divan demen davide. Eku bala bakışan taz bejim. Eku tene bame eku tene dar nakhoşin enfeksiyon etin. Eku zelki kronik hepatit B. Nakhoşin usatin. Eku nakhoşi eku zekemek etine. Hene koktin. Fakat eko dışına dahiliye edbim eko anaka ya eki dahiliye anka sermaye o kukuk o zekemi wana pertin lebeli her dem anka cihane her demci eki hem de bejin her derimin değişi. Nakhoşi multi değişi sendromu. Hanaki vardı bejin tendi be çey her derimin değişi. O be avr der dikeve avr der dikeve. O inki ber stresi dahi اینکه جدی هم گویم تفکری باش نینه او هر دری به دیشه راستی پرته او اما وام ماها ایک کوکاوی زده به ایک پوزی وده هرکه ایک دی بیجه از کرکامن دیشه او سرما گرتیمه وانا پرته راستی اما هر دم سال ایک هر دری به دیشه daha زیاده لبلی نخوشی که امزانه بن ارگانیک یعنی نخوشی بن و هی بنگاه هوی ده تشکه هی او naha obezite u diyabet jibona me inki zede buyi. Yani beri set mirova heft hab nakhoşi şekri bu. Anka set mirova 15 hab nakhoşi şekri. Her demleri nakhoşi zede de be. Sedema ve çema ama yani beri naha xwane me xozaytir bu anka hatiye guhertin bavardıkım. Nasıl? Bersivete bu bersivda. Hedi mamos amji higiyam bername tendrüsti me çekir. Hedi amji hediye de. Jişki. Yani nas. Yeki sedama avul obeziteyi. Vakta bin çermi yağı me zede be. Ev becim sergo begeme da çıka runa me zede be. Vakasa insülin direnci çeyde be. Çıka insülin direnci çeyde be. Vakasa tu daha kilo destine. Tuka kilo bistine vakasa tu şekeri nakhoşi şekeri daha ziyade de. O beter xanlı da. Midam arabıcı mazlumlar. Her zikevi mezim ya da her şişman na be şekeri nakhoşi lebeli
şekeri nexweşiyê da serî sedama ve çike obeziteyi. Ama eğer genetikatı sağlam bir canlı tu obez bir bijinabe ama lebeli genetikatı ne sağlam bir tu tişti şehrani ve hevir boğu tu inki kilo bistini tu sedu sed bir nexweşi şekeri. Berve avul em dibêjin obeziteyi. Duyemin xwarin ve xwarinê nexwezeyî tiştê paket, tiştê fast food, tiştê hamburger, tiştê her tiştê em dervê xwarin awan tatliyê cura cura. Anka çi hebu berî tatlı çi hebu reçel hebu o Dims bu. Anka çi künefe baklava kadayıfe bilmem tatlı. Cur bucur tişten. Cur bucur daha ziyade her demi kimyasalın او شکر نه نباتی او شکر ناوان artık nişasta şurubu glikoz şurubu fruktoz şurubu tişteki nexwezeyî wana xwîname şekrime zû zêde dike çawa zû zêde dike wakasa insülin zêde dibe o zû zêde dibe ji bo yî zû kêm dibe û em daha zû birçî dibin tu çika şekerê te zêde bi wakasa tu zû birçî dibe bervê wana dikeve wek tekiriyakî kısır döngü em dibêjin o çıka birçî dibe wakasa xwarin dixwe çıka xwarin dixwe wakasa kilo distîne çıka kilo distîne ji wakasa nexweşî şeker dibe êdin jî tevgerê êdin jî belkî bêjin hormon bozucular em dibêjin êk hormona xera dike çi em jî nizanim tam carna virüsü carna telefonu carna bilgisayarı carna navê çi saç kurutma makinesi yani tiştekî radyasyon dedin tiştekî hormona me dugeherînin tiştek hene ya da mikro elementi tiştekî plastikê em wana tam nizanin mikroplastik em anka zanin ki pir zirar dide merov tiştê plastik taybetî germ bibe tu nav plastikê de tiştê germ boxu wexta tu viya xwar ew plastik o mikro derin nav damarê me ew derin nav mêjiyê me ve mesela dibêje otîzm jî dest pê wê dike nexweşî din jî dest pê wê dike em çi bikin wek kal û bavê me ne ana sed sal du sal berî çawa jiyana xwe dewam bike em jî wek wê dewam bikin çawa dikirin serês bê tav derket derdixetin û karê xwe dikirin halayî xwe dikirin dişûnû digeriyan erebet nebû Em zor radin em tên işi nebû em stres pe em zorê radin Erêm zorî radibin em dereng radikevin dereng radibin tiştê xwezeyî naxwin tevgerê me tune heta îvarê ber bilgisayarê telefon û televizyonê ew ekranê ber ekranê çika wek derbas bi wekasa jî ew jî tiştekî xerab e ji bo wana hem tevgerê hem ji bo însan çika ber televizyon û telefon be daha çok pir doxwe Nizanim ev çi bixwe ki mesela dibêjin li ber televizyon û tableta xwarinê nedin zarokan ewra zarok nizane ku çi dixwe Eji wala cana telefona dibê ve mezekirim ser tencere çi hebe xwarî bi qedan dibîne nayfika Du wî jiyanê de em dejin em zû dibastin serê me deşê em ketine stresê çawa çêne be yani tiştê stres jî rastî serê her nexweşiyê dayê stres qîmetekî pir tiştekî xweş e Mamoste me basta stresê bikin lê me dîsa hevkî bêhna xwe berdineme navberekê müzîkê bidin Emine Yiğit straneka din godar bikin kerem kin temaşevanên ezîz
دبشني ياري وكي هيوي وكتابي وركل الكاب هاري ورا جانم دورا ورا رندام دورا ورا جورام دورا ورا دلالي وركل الكاب هاري ورا رندام دورا ورا جانم دورا ورا دلالي بله ام صحبت خود دوام بکن ام بحثا انفکسیون اندکن بحثا نخوشی اندکن لما بحثا وک astımı vak bronşite mena kırma monsta men wan jbir kir oxteme jî pırnama dixwazim piçkê ser nexweşiya bronşîtê jî biseknim dema bronşît piçkê ji nexweşiyên wek enfeksiyon girantir e newsa mamoste enfeksiyoneka zêde û li ser me dimîne Her virüs her der nagrin ne? نگران ویروس اکیو از دو کرتاسی به جی کلاشه مده تیگرتن انفکسیون چینه حق بله ورنا بله بیجم از سواد خواستم مثلا انفکسیون کو لاشه مده تیگرتن اگر کو مجی ما هات گرتن ان ببین مننجیت انسفالیت صد بس دما انفکسیونا مجی وقتا کو حلوق مکتن دبا دما تونسيليت جرتي قوتن تونسيليت انفكسيونا حلوقي يعني حلوقي بله وقتا کو كذبا ما يصور دكبا دبا سبب سدما zatürre pnömoni and be bronşit وقتا کو فترش که كذبا ما تيجرتن دبا سدما زركي هepatiت A B C نشيطوان هنا وقتا کو روفيه ما تيجرتن دبا سدما انتريت gastroenterit بفرشاندني بعملي درته yani demek ki virüs duvra cidikre ne olsa cidikre eri bakteri an virüs تيجرتن an parazit اوكي وقتا اوريما كما روفيه ما بيجرن دبن سدما gastroenterit وقتا کو كذبا ما ديجرن دبن سدما برونشيت هم pneumonie وقتا كوريه اوكي ميزه ديجرن دبن سدما يورنر انفكسيون وقتا çaba درت علامات لاشي دكلا ان وقتا ميستكا ديشي دبن ولا ام زود için وقتا کو ميزه مزافتي لهندكتي وي ديشينا yani وقتا çerme mahata girtin ve sadama dermatit perzik اوكي dertin absent اوكي dertin ve pırsat deje bronşit وقتا كوريه اوكي وقتا كو ام كذبكي اوكي hayvana digirin اوكي بوريه gitti de he بله بله nav كذبه da usa belad be وقتا çuklike darin وقتا او iltihap bigire de bes adama ev bronşit cerete gotum bronşit وقتا كو كذب ki girtin cerete gotum zatüran pnömoni وقتا كو bronşit be kohuk balgam ektin وقتا كو insan bronşit etke دبا كروك دقيقة وبالغام زافدات كه لاشي زوجي درباس نابا نفسها ما يعني وقت كوفات تداوي كرين زو درباس ده لي بس هذا ما كرونيك بنوجد إيكو جغارت خون إيكو أستميت كيفن ويشاخي زو درباس نابا Aslında çok makineye gibi kartın değil mi? Sen giku behnavan dernak ve kartın makineye gidistevан be bu ilacı draşinin devlet. Aslında işte usa yani havat keven hava keze bir unikar zu derin. Sedona çi usa yani an çıgare an alerji an ku hebe çukulike dari ku bronşiyol usa tene girtin vakta insan hava distine unikar havi havayı bir de evke de dimine keze bayi de dimine امجله ديجن أرستم وكهنا دي زيادة دبا سدام أنفيزم نفس ما مستقبل ودوان نخشينا دوان إنسان هذا برونشيت زو أكنابه باشنابه بردوام تكه دبا كرونيك أوبستركتيف هاستر قوة جريته قطن قوة أو بأنتيبيوتيكات تداوي كرين وقتها كو أكود برونشيت مثلا إنسان كهات تنخشيني تنا tedavi bronşite dedin zu başta be eğer ku astım pera habe kan koah pera be debese dema okey kronik bronşit etke zu başına be berdevam tke
ساعت خوش مامسته یعنی اوجی نخوشی کرونیک چی براستیش با مروه کی گلکی زوره ده ما مرف شعبه دکوه انتیبیوتیکان بکارتینه و فیکی اندوخه انجی خوان و خوانه خو خو دقت دکه و راحت به ندماکو وقت نخوشین استم برونشیت yani tiştek az benim merhab xu zu xobah ise merhab tedavit be diçe levakidin gelek insanlar sıkın ku çen salab naxoşi astım buara heye anji bronşit heye xuda alivam kan bejin Amin. İca gavadın pırsek bu ma meselesler B12'ye Birası pırske bu miraje heye yani B12'ye min pırzu B12 az bejin pırzu dikeve oxte dikeve ji B hali B xovi و مرم هر تشتیج بیر دکه و حتی نه چه دکتر جی مرم نزانه کج جبو چیه و علاجه جی پر حسانه براسی هر تره تفروتون و به رچته جی مرم دکاره edi van vitamin anji bikarbine le edi bikarana vitamin anji gelek şaşiye ya ve mesela da gelek şaşiye herkes ligori seri xo diçe eczahaneyan çukura ilacan dikir çukura dermanan dikir no tinin male yani nizanu ku vitamina wan kemeyan ne kemeji xop xo dermanan notxun le tuxazım lisar B12'da geleki biseknim lewra evji jbo sıhhata merav jbo jiyana merav geleki gringe Ligori min yani onu çibejin nizam mavasta. B12 jibona sistema xuyna me o jibona sistema sinir sistemi jî lazım e. Jibona ve kemxuyî jî çê dike konsantrasyona insan jî kêm dike denge wê jî xera dike. Wexta tu radibe tu çavê xwe bigire ser nigah be tu alîkî da dişi dere. Ergêj dibe. O her tiştê ez bir dikim dibêj ew jî B12 B12 jî kêmaniyê wê dibe. Çima viya werdibe sê tiştek heye. Ya tu B12 kêmanî ya B12 tu per B12 B12 tiştê B12 hundirê wê tu naxwî yanî vejeteryan çünkü nav goştê de heye. Ew vîtamîna B12 nav goştê de heye. Eger tu goşt nexwe wî çaxa tu kemasiya wî çê dibe zaten gerek tu hatta mirinê B12 B12 vîtamîna B12 gerek tu boxwe. Eger tu ne vejeteryan be yani ez goşt doxum. Goşt ez dikim. Yani goşt kurmaja kış hez gibi goşt. Na. Eger goşt hez dike wî çaxa dibe ki wek en emilim kusuru emilim heye yani ew distîne derin nav mîda me lebelê tiştekî kemasî heye ew Bename nasekne yani namîne. Ew enzîmekî me kêm e ew B12 nikare têxin nav xwînê me. Ew jî dermanê wê tune yani dermanê tune dibêjim em tişkî nikar bikin çawa dikin ew jî mecbûr em derzî didin wê. Çima heb bidin wê êgîza hebê bo xwe cardin ew nekavê laşê wê. Yani mirov kî eger goşt doxu o B12 kêm bi vî em heb nadin derzî didin. Çünkü em zanin ki viya kusurekî emîlimê heye. Yani ew B12 dixa distîne lêbelê nikar têxin nav xwîna xwe. Ber wê jî em derziya B12 didin ew jî wexta her nav pakêtekî 5 hebe heye dibêjim ew pakêta ewil her roj karbîne ê pakêta duyemîn heftê carkî karbîne o êdinê jî heta mirinê mehê carkî ya da du mehê carkî tu mecbûr viya xwaxe. Çünkü tu nikar bistîne ew B12 dervê başka. Êdinê jî hinek hene hebê doxum. Mesela wek ê bêjin nexweşiyê şekerê metformîn hebê metformîn heye. Ew jî ew B12 kêm dike. Hinek ilaca hene kemasî de vîtamînê çê dikin. Ew cana folik asitê, cana B12'yê, cana başka tiştekî. Vakti zaten spor ya da bijîşkî te ew ilacê da dibêje hatta tu salkî viya dewam kir pişt wê ew ya karibê folik asit B12 kêm bibe. Ji bo ona wî tu wî dermana boxwe. Em wana jî heb didin. Çünkü ew kêmasiya wê ne ji bo emîlim kusurkê emîlimê heye. Ji bo ona heb ew kusur çê dike. Ji bo ona hebê mesela gon şeker kemasî çê dike em jî hebê ayrıca B12 didin. Vakta ki mirov eğer vitamini ve ne kêm bi dervê vitamin gerek dinine. Tamam usta. Yani hem de bêjin K vitamin C, vitamin A, vitamin B bile her tiştê vitamin boxun ji bo eminki dine wek qilas bin eminki bağışıklığı me zêde bibe. Lê berê her tiştê tu av jî zêde boxun ne baş e. Her tiştê zêdebûna wê
zarar Ca dibe. çava tesir dika mesela vitamin ku am pır zede rajin. Vitamina D yaz bejim Evet. anji doğazda. Bu vitamina de tu pir zêde ve mesela çava dibe. Bir çağa kalsiyumu te hek zêde dibe. Kalsiyum zêde dibe kurçikê te kevir çê dike. Kurçikê te kevir çê dibe cana kurçikê te dibe wek kevir. Em dibêjin nefrokalsinozis. Yani tu tiştê feyde ji bo ku ez inkî goştê min bira rahat biseke ez pir zû diwestim. Ji bo westinandana min derbas be îca kurçikê te kevir çê dibe. İca kurçikê te dibe kevir cana kurçikê te lazım ki bistînin. Ya tiştê ne lazım be insan karneyine. Her tiştê zêde buna ve zirarı. Zaten çav dibêjin filozofek hem ekî gotî bu nav jehr û nav derman cudawan doza wê. Yani doz zêde be dike jehr doz kêm be dibe ilaç. Her tiştê werî tu wexta em ilacek doxun ji bo çi ji bo feyde me. Ama tu wî ilaca sehçar heva doxu gurçikê te xera dibe keze bir xera dibe ya jî mejiyê te xera dibe tu dimre. Yani her tiştê gora ayarê xwe. Em gerek têkevin nav dengekî. Ne tiştê wî aliya jî ne tiştê wî aliya jî. Her dur alî jî îfrat û tefrît em xwe dûr bikin. Em tam orta rêya rastî. Ji bo her tiştê, ji bo tenduristî, ji bo jiyana êdilê jî em ser rêya rastî her dûranê em dûr bikevin. Yani eğer kêmanîsiya wê çawa xerab be zêdebûna wê jî xerab be. Eğer tişkî ne lazım em naxwin. Em tiştê xwezeyê boxwin. Tiştê demsal boxwin. Her bira portekal boxu, bira mendelne boxu. Fîkiyê xwe boxu baştir ne? Lê belê fîkî jî wek berênîne. Berî C vitamînê nav fîkî daha zêde bû ew jî xerab bû. Yani mirov jî xerab bûyî, fîkî jî xerab bûyî, ax jî xerab bûyî, hewa jî xerab bûyî. Belê mixabin. Rastî Cemelev gerek zanibe kî jan xwarinê kî çi çawa bixwe, çi awayê bixwe. Me gerek mesela mamosta min gotem ser tenduristî me gelekî bername çêkir. Gelek doktor jî dibêjin ji we jî pirsin. Dema ku hûn goş dixwin di nav yani ba goş salatakê jî bixwin. Yani şînahî jî bixwin. Mesela oxtê dibêjin hûn goş dixwin bavê dev ve nexwin an jî mas ve nexwin ji bo ku ew hesinek û nê ji goş ra jin bera kêm neke. Yani ez ji we jî pirsim yani mesela em goş çawa bikarbînin tenduristire. Em biqelêninin em bavêjin firinê em jî em bikelînin em bi çawayê xwarinê xwe çêkin. Yani em dibêjin goşt tendurist e bi tenduristiyê lê bikaranîna yani çêkirina goş jî pir mühîm e. Gerek ya goşt baş bêpijandin. Bêpijandin. Bêpijandin yani ku goşta xav enfeksiyona derbas dike yani. Hinek enfeksiyona ne goşta xav ra derbas bin. Vaka ku enfeksiyona ki parazit bu İzmir'e de carek evki derxist Ere trişinella. Trişinella. Vakta ku evki ji goşta baraza derbas be. Eğer ku baş ne peje goşt derbas insana dibe. Hinek nexweşin mesela tifo. Ku eğer ku goştê milîşka an hêka ku tu baş nepijînî ku tu xav bixwî vêçaxê ew enfeksiyon pê vî xwarinê derbas dibe. Gerek goşt baş bêpijandin û kelandin yani wexta kelandin ji ew kê qelandinê çêtir e. Oxtê em diqelînin yani rûn jî bêtir sor dibe. Ew rûn tetkeve bedena me. Ew jî nexwezayî ji xwe. Yani rûnê nexwezayî ji xwe zirarê dide bedena me. Yani mesela rûn mesela mamoste ere rûn jî ji bo bedena me, don jî ji bo bedena me hewce ye. Lê em ê weya çawa rajin. Bi xavî em ê bavêjin ser salatê mamoste ji bo pirsim. Yani veya jî pir giring em dibêjin erê bi xwezayî erê bi tenduristiyê lê pijandina xwarinan xwarina fêkiyan pir giring em her tim dibêjin mesela erê fêkî tendurist e lê ne ku rojê 4-5 portekal 4-5 sêv em bixwin. Yani hinga jî ew jî dibe sedemana xweşiyên wek şekir an jî şekirê me zêde dibe. Yani hûn çi tavsiye dikin ser vê meselê? Rojê sê porsiyon tukare boxu. Yani sê cara tukare fîkî boxu. Hatta em tavsiye dikin. Lê belê her porsiyonekî gav kîmeyî. Yani tu çi qat karibe destê xwe têxi wî çav. Fêkî pir mezin yani. No, tu karı 2 hap portakal têxi herhalde. Ya da tu karı işte navê çilek milek 2 haba 15 haba têxi. Lê belê tu rûnê kilokî boxu ew jî nabe yani. Em gorin her tiştî gora. û piranî em êvarî dixwin mamoste. Veya jî şaşe ne wisa. Tiştî xwarinê em dixwin. Bi şaşirtiya wî viyayê em dixwazin ki birat ziktêrî nexwin. Çünkü ziktêrî tu çika fîkî boxu nav fîkî jî şikirê ew şekir
diçin ser kezebareş o run çeydeki ve serve dibe karaciğer yağlanması hem dibejin. Evi çağacı güzel insülin direnci dibe o karaciğer yağlanması canına dibe sirozji. Cibon abi fiki vek xwarine ki gerek insan bijir be. Fiki xwarine. Piş xwarine nay xwarin. Yani vakti bir çipi boku ya da piş xwarine 2 saat nivo kar boku. Tu kar ivari ji boku. Mesela tu saat 5-6 nane ivari xwar, xwarine ivari xwar. Saat 10 tu inki bir çipi saat 10 ivari artık tu zaten 5 saat 4 saatdir bas bir servi. Tu qasi gavki. Tu kar fiki boku. Tu hab sevek buçuk ya da tu hab yaki sevek mezin tu kar boku. Lebelet rune o naru işte portakalu muzu falan filan. çay ve txun, kahve ve txun mesela mamostam çay ve kahve ve dije şeker dikim. Ev jî şekere. O paşam serve feki dixun, feki şo çere şekere. O ser feki jem çere zan dixun. Yani brasti ere çandama xoşe. Yani okte meyvanek de balame am dibêjin gerek ber meyvanê me vala nemîne. Em dibêjin qeyem tiştekî baş dikin. Erem qedr û qîmetê didin meyvanên xwe çanda me gelekî xweş e. Em ji meyvanan jî hez dikin bi rastî li welatê me li çar aliyên welatê me em ji meyvanan gelekî hez dikin. Okte meyvanek tê mala me jî dibe kam berî vala nahîlin. Çi tê distê me em çê dikin yani çi malê hebe em 10 şekil xwarin çê dikin. Ye şaşiyeke mezin hem israf hem amosta usta. Hem jî hoca la kerem ki boku. Be na wala sterim. Na lo gerek. Ya sterim. Na illa. Em beran dije seni kan dije. Ya ez naxo. Ne biçimi? Cana berfedi jidibe. Yani emji ev çan demeyi. Anka ez bejim kerem kan bavra boku. Ez kerem ne kim tu fedidik naxo. Ez bejim acaba birçi ne birçi ez nizanım. Kazı bejim ez zor nedim. Ev bejim zor jine damın. Govar boku ez gotum na başı tamamı. Gerek em duazin ki küçük bir emji görün yani. Rastı. Emji bu havaydı. Alimini yani. Dücara ne be em naxon ya. Rastı yani tişte xwarinê xwezeyî em bêjin mesela tu govek kurêmiş xwezeyî fîkî jî xwezeyî lê belê ew jî tevher borsan têkek nav hev ew jî nabe yani insan gerek hem protein hem karbonhidrat hem jî yağ rûn bi hev re kar bixwin lê belê wana jî gerek gora cuda be û gerek gora hêskî be yani insan pir zêde nexwe. O fîkî jem gon bira zikbirçî an jî piş xwarinê 2 saat nîv karî bixwe ama carkî de pir nexwe ew jî lazim me re lê belê her tiştî zêde bûn xerabeyî em naxwazin bira bixwin. O çîkê jî kurî yemiş jî wexta em gon ew jî tiştek baş e. Wek ara öğün insan karî biçêke hundirê wan ew yaxê jî yaxî kalîtelî ha tu behsa yaxî kir em bîr kirin berî her tiştê yaxa êkî zeytûnê em dixwazin ki karbînin. Herî baş yaxa zeytûnê. Êdinê tiştê margarîn em gerek dûr bikevin. Ama ez baweriya min çîkêtin be rûnê, malê, zirarê bawer nakim. Mamosta tu jî aynı fikirdeyî. Tiştê xwezeyî çi hebe. Rûnê malê tiştekî xweş ya. Ya ez jî naxwim ama yani tiştekî xweş insan karî bixwin. Aj dil be, abi tendrüstî be yani hinek mesela nejdilin jî Hundirê margarîn dixi ya da tişkî ew inkî tiştê şaşî. Rûnê êkî heywana, rûnê êkî işte tereyağî ve kon rûnê malê wana zirarê vetine ama daha êfeyde rûnê zeytî. Ew tiştekî rast e. Çika rûnê zeytî tu hem ji bo qalandinê jî hem ji bo safî jî tu bavê ser salata û jî ew tiştekî pir feydeyî hem ji bo qalbê me hem damarê me feydeyî hem ji bo kolesterol jî kolesterola êkî baş zêde dike. Lê belê yağ jî ji bo vücuda me lazim e rûn em ê rûnê êkî xwezeyî çi hebe em karin bixwin. Lê belê êkî feyde êkî bêjin ewil rûnê zeytî em tavsiye dikin. Ew jî bi xavîtîne wisa yani rûnê zeytê jî bêjin okte pir gerek neye pir sor kirin derecaka wê heye. Rûn tu kîjan rûn bi tu pir sor bike zirar dide lê belê tu du cara sor bike daha da zirar dide. Carna rûn dimîne tu petat dixin navê sor dike carna ew tu cardin sor dike cardin sor dike ev ya tamamen dike tiştekî kanserojen. Yani rû carkî sor be besi artık dicara nikaris. Cara me gerek bu karnîne. İca mamosta piştî dirojê din yani sibên altı beyaz bêjim roja dişeme mekteb ew bin. Gelek zarok jî taştê hez nakin yani seres bê hingî cana pir zûr adin naxwazin.
taş de bikun û bê taş de ijmal derd kevin. Na belkî zarok ji me temaşe dikin mamoste tijwara çi tavsiye dikî? An ji dê û bavan re. Yani bera taş de çi bixwin zarok. Ji xwe bera bê taş de ijmal der nekevin. Taş de xwan neke yani dema ku em nû dest jiyanê dikin. Em ê derkevin derve em diçin mektebê em diçin ser karê xwe. Ji bo em bi hêsanî dest bi jiyana xwe bikin taş de jî pir giring e. Ji bo taştî ez inkî farklı dikirim. Belki mamoste zane ama Taş de naxî mamoste. taştî tavsiye nakim. Tavsiye nakî. Normal, insaneki normal ne zarok. İyi mazlum. Emin taş de naxî mesela mamoste. Cana ya. İnsan amezin. İnsan yani eki zarok, eki hamle, eki ihtiyaca ve enerji gibi gerek taştı bu. Eki zarok ki derin okulu, mektebi, anji, dershane o gerek bu. Çima beri her tişte enerji lazım bu an. O zaten her dem çıkar çi bu kunci tişte kozeyi be tabi. Çi bu kunci bu an inki mezmun lazım çünkü bu an demir lazım, B12 lazım, feyde denici lazım. Serisi bir bırakçı bu. Serisi bir bırak heku peynir o zeytin. Vanat ne o nabe. Gerek hek işte peynir o ya da ber peynir çedik artık çehbe. Torak, mas gibi. O edinici zeytin. Yani zeytun en bu laşeme feydeyi hem bu rehime feydeyi hem bu çermime feydeyi o kalsiyum naf peynir dahi o peynir çıka kalsiyum zede be zaruk mezinde bin ya bu hastayı van lazım hek proteini gerek kalab bin gerek goşte van be kalabun ne yağı goşte van zede be van sihaba gerek lazım Guz. Guz böyle. Guz başı o bu mejivancı feyde. Buna hojane de taş de karım. Ama yani protein ay avle. Protein zaruka lazım, kalsiyum zaruka lazım, demir zaruka lazım. Ji bu navi serisi hek kalamdi anji edinici çedi. Bu zaruka her tişt sağla serbest. Eva karşılıkın lavra. Nasıl gibi hareket. Karşılıkın ji bu lazım ki çünkü nu çedi yani hem kamavan zede de hem tipavan mezinde be her tişt bu lazım ama musta. Jbuna mejici. Evet. Gelek spaskım mamoste. Akademisyen Pisporê Nexweşiyên Dahiliyeyê Eşref Araç. Mamos oxtema pırnama le dîsa jî gotina katê bi dawî hebî tikarî bêjî herî dawî ji temaşevanên nirmere tê Ama herî dawî her dem dibêjin ki tiştekî xwezeyî bira dest pê bikin, destê tiştê şaş nekin, her ro tevger bikin. Hiç tiştekî tune bêjî nîv saeta zû bimeşin. Herkes kara nîv saeta bimeşin. İnkini karı sobabarî ya da inkini karı bisikleti, inkini karı tenisi ama herkes karı bimeşe. O hava xwe bira baş bigirin, bira denegrana kevin serî. Burada çend saata razım mı? Heft saata. Heft saat. Zarok, civan zarok çıka zarok bu vakasa direş. Neh saata hatta neh saata hatta deh saata. Kamera merev direş dibe, xwa merev jî kêm dibe. Kêm dibe heft saat bu me besi. Ama bu zarok 12 saat rake bira rakeve. Çıka rakev başla. Vazın dibe. Çünkü raketini Evet. Hovi mezin dibe, raketini hormona mezin bunu daha prezide dibe. Çıkar rakebi bu ona baş ama bu me haf saata bes. O bira haf hasbkin, beri xwa hasbkin, o bira malbata xwa hasbkin. Naf keyf u şani inki çeybi. Çünkü çıkar keyf hoş bi, vakasa amrete jidirej dibe, nexweşî jî kev dibe. Çıkar pozblind bi, çıkar Beji tipsiz bir vakasa tu xaji o berdora xoji xaradik mabes. Gerek stres jî dur bin nefsa stres serê her tiştê. Yani serê her nexweşî xwe stres em her tim dibêjin. Mes ji bo stres me bername jî çêkir. Rastî hingê ew qas tesîrî derûniya mirovan bedena hatta yani tesîrî bedena mirovan jî dike. Yani stres bu mirovek nimetekî pir mezin em dibêjin. Lêbelê stres Stresa bi kontrol em bi kontrolek gorekî lazım. Ve stres bu çi bu mamosta beri hayvan mazda direviya stres lazım ki tuzu da zehre. Hayvan da xwar stresa diqediya. Tu hayvan xar ki stresa diqediya. Lêbelê îro em dibê stres bê rabin eti çavar mektebê solamın ne bu porîmin çawa bu. Dav îro mekteba viya bêjin, mamoste viya bêjin. Her tiştê xwe em kirîne stres. 24 saat stres nabe. Stres 5 dakika, 10 dakika, nîv saat vakasta. Jbuna berdewamê jiyan gerek. Hem her tiştê divem ciyê xwe de bihêlin yani.
Saat hoş mamoste. Spora enfeksiyonan Tarık Irmak gelek spas dikim mamoste malat ava. Tiji gotne kate bidawi hebit kari beji. گوتنا من اوه کو جبونا کو انسان بدن خو ملبات خو هاویدار خو انفکسیون بو پاریزا برا هاویدار خو پاکش بگیره از دبیم هاویدار که پاکش خارنه خو پاکش بگیره خارنه پاکش و مشاندن و خونا خوش به هر آوایی برا دقت بکنم بیجن. gelek spas mamoste. وقتی دتی در و برا دوی پروژه خو بگیرن وقتا دکخون بپشکن یان پشت دسته خو آن نافچنگی ده آن مدیله کی آکی خو بگیره بساب بپشکن اگر کو دناو کفه خود پشکی کرک دسته خو باش بگیرن خو و هاویدار خو بپاریز Saat hoş mamoste. gelek spas dikim bisaya ve bernamaya ke teri tujibu ون هربن inşallah. Saat hoş. بله تماشاوان عزیز ایروجی برنامه ما بداوی بو سبدی ساعت همان ساعتی ده امه لیورا بنداو بن امه نها بسترانه که خوش جوا خاطر بخوازن دم باش can kurban min da bu berme qese canu can kurban iro min doste xweditle hawerle porsoru çaven reşe canu can kurban porsoru çaven reşe canu can kurban Dudrume canu can kurban Hurik dudrume canu can kurban Eçi yaravi tünelle haverle Jerdu dünyan mahrume canu can kurban Jerdu dünyan mahrume